Aşikî û danayî to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirê, kes ne li Kurdin mirê, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywis revîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên hêja û delal, êvara we bi xêr û xweşî bê û dîsa em werene û xelekeke nû ji xeleka me, programa me ya bi navê Ziman û Jiyan. Îşev mijara xeleka me li ser ziman û ragihandinê ye û em ê pêşwaziyê li du mêvanê me yê hêja bikin, Ebdulbaqiyê Huseynî û Kerem Yûsif. Em bi hêvî ne ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Bînerên hêja her demî em ê spasiya we bikin ji ber me hûn me diçopînin û hevalê me yê di kontrolê de jî pêwîst e em her dem spasiya we bikin da em ji bîr nekin em ê hêj niha va navê we bêjêne hevala me Yusra Zibêr û Xurşîd Elêwî û Ebdal Xan. Niha em ê dîsa bi xêrhatina mêvanê xwe bikin Ebdulbaqî Huseynî û Kerem Yûsif. Hûn bi xêr hatin. Hevalê Baqî dengê te girtiye. Weko gotinek ereba heyî dibê deriyê weko deptiraş şikestiye bixabin wilo bi serê me hat. Spas bo gelekî ji bo te û ji bo temaşevanên Peyv TV gelekî kêfxweş im ku îro ez mêvanê te bim. Zor spas mamosta Kerem. Xem nake em ê nexwe em ê Dengê Kerem girtî bû Kerem. Dengê te girtiye. Merhaba dengê min tê we ana? Ana niha tê belê. Tamam. Te bi xêr hatî mamosta Kerem. Xêra Xwedê li we bi ser çava gelek bi xêr. Xem nake em ê nexwe em ê Dengê Kerem girtî bû Kerem. Dengê te girtiye. Dengê Merhaba dengê min tê we ana? Deng çima deng li me divegerê? Çima dengê me li me divegerê hevalê Baqî? Deng wilo baş ana? Aa. Dengê te baş e. Gelekî baş e. Tamam. Belkî min deng hilda ji ber wilo. Belê. Em ê dest an ji hevalê xwe mamosta Ebdulbaqî Huseynî dest pê bikin. Ebdulbaqî Huseynî li Qamişloyê sala 1961ê ji dayik bûye, nivîskar û rojnamegêr û çîroknivîs e û endezyarê çandî ye. Niha ew malbata xwe li welatê Norwêc dijîn. Berpirsyarê çend kovara bî kovarê Kurdî mîna Gurze Gul, Zanîn û belavokek bi navê Bihara Nû di sala 2000 heta 2002 de berpirsê pênûsa Nû beşê Kurdî û ji sala 2011ê ve ew Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê ye û çend berhemê wî hene. Yê çapkirî çîrokên Mîran Noto yekê de, dastana Hemdîn û Şemdîn 2006 û berevajî firên Denkan bi zimanê Kurdî û Erebî. Mamoste Baqî dîsa em bi xêr hatina te dikin. Spas gelek. Mamoste Baqî ked û xebata te di warê ragihandin û rojnamegeriya Kurdî de diyar e û dirêj e jî. Tu dikarî ser karê xwe û hevalên xwe di va kovara de va dezgehên ku te tê de kar kirî te biaxivî û heta çira dehê Hewa ji 2000 an not û yekê heta niha hewakariya hûn bandora xwe li ragihandina Kurdî û nemaze li zimanê Kurdî bikin. Belê spas, bi rastî mesela ragihandinê û dîroka me bi ragihandinê dîrokek dûvdirêj e û berî sala 1990 de ye. Destpêka eger em karin bêjin 1989 de Mû heval Konê Reş wek hûn wêneyê wî li pişt min bînin destpêka me me Gurza Gul dernexist. Mebesta me ji hemî kovar û rojnameyê ku me şopandin ew bû ku em zimanê xwe di riya ragihandinê de biparêzin. Ew wek ku bêjin armanca me yê herî sereke bû. Bêguman yanî heval Kon Reş Konê Reş ew jî gelekî mijûl bû mesela ziman û dîroka kurdî û mesela civakî. Di dema xwe de kêm bûn em bêjin kovar û rojnameyê kurdî her wekî dî jî çewsandina zimanê kurdî ji aliyê rejîma Sûrî ve gelek hebû. Em wek du kesê rewşenbîr me hewl da ku em karibin tiştekî li dar xin em da ku em karibin vî zimanê xwe biparêzin û em hewlê bidin ku hemî kesên nivîskar û helbestvan û rojnamevan li dor me bizîvirin û em karibin tiştekî bi sûde li dar xin. Û bi rastî jî wiha bû. Dema ku me Gurzek Gul derxist, wek min got di dawiya sala 1989 de hejmarek hindik tê dinivîsandin. Ez û Konê Reş me bi gelek nava dinivîsand. Wekî dî jî belkî rehmetî Xelîlê Sasonî hin çana helbestê xwe jî tê belav dikirin. Em sê kes bûn. Ji bo em keda wê jî nexwin. Û hejmarên kovarê me di navê kiribû belav bi xwe belavok belavokekî biçûk bû, 20 rûpel bû. Bes bi rengekî spehî me çap dikir. Me hewldan da ku ew bibe bingehek ji wek danheva va rewşenbîran dora xwe. Û bi rastî dema ku me çap kir di hejmara pêşî de me deh hejmar tenê jê belav çap kirin. Paşre hêdî hêdî me dît nivîskarê me gelek çêdibin, gelek têkiliyê me çêdibin, wekî dî xwendevanê me çêdibin, bajar û gund û bajarokên Kurda doza wê dikin. Hemî tê mesele jî bi nehênî bû yanî meselak serî bû ji ber li wir wê demê de dema ku heger rejîm me bihisiyana no em vî karî dikin karîbû gelek astengî ji me re bixuliqandine û ji bo ku em heqê mirovekî hêja jî nexwin yekî yekî file bû dostê min bû navê Ebû Yûsif li Qamişlo wî ji me re çap dikir kopîmeşînek wî hebû cihazek wî nesxê hebû em me jêr dibir wî dawiya şevê ji me re çap dikir û ji me re dida me û min jî danî malê bi rastî bi rengekî klasîk mewlo min berhev dikir û min xiraze dikir dibû kovar. Bes rengê gelkî spehî û me got ku guh dida wê ku em karibin tiştekî spehî ji ber wê demê bilavokin partiyê me derdiketin gelkî lawaz bûn yanî bi rengê xwe bi formê xwe bi şeklê xwe û helkî naveroka xwe jî me hewl da me me got tiştekî wilo têvil taybet em derxin û bi rastî bi ser ket. Piştî wê du sal tê qediya nivîskarê me baş çêbûn ew berhevoka navê Gurzek Gul nema têra me dikir wek nivîskar, nivîskarên Kirmanî Kurdistana Rojava. Hin cara berhemên Kurdistana Başûr ji me re dihatin wek helbestvan. Wê demê Ebdurehman Mizûrî hebû, helbestê wî me belav dikirin di Gurzek Gul de. Piştre derfetek jî cem me nehênî çêbû ku em karibin kovarekê spehî li Şamê çap bikin bi riya çapxane bes bi hinek perê zêde. Wê demê me komîtek çêkir, komîtek bi rastî ew ev kesên rewşenbîrên me yê kevnare li Rojavayê Kurdistanê em hemî civiyan û me biryar da ku em kovarekê spehî derxin navê wê Zanîn. Wekî hûn wêneyê wê li paş min dibînin, zanîn bi rengekî gelekî spehî derket. Ez û Konê Reş û bi rehmetî Ferhatê Çelebî em wek berpirsê vê kovarê bûn. Lê bixabin Konê Reş xwe da alî, ji hejmara yekê xwe da alî ku niha hûn karin ji xwe derxin. Ji ber mesrûfa wê jî gelek bû bi rastî yanî ji bo heqiyê em bêjin wê demê di sala 1991 hejmara yekê derket. Heqê çapxanê 30,000 wereqê Sûrî wê demê bû. Û me û kek Ferhat me ji berîka xwe danî me ew kovar çap dikir. Ta 12 hejmar jê derket û gelek perê me çû di wê demê de û ji ber yanî li me vegerîn wek bêjin ji bo wê kovarê nedihat. Yani dihat firotin perê wê diçûn vir û vir û bajara hinkî perê me jî dixwar. Lê belê tiştek gelekî qezenc me kir di wê demê de. Yani wexta me dest pê kir hejmara yekê dizanîn de hejmara nivîskara cem me 20 kes bûn. Di hejmarê piştre hejmara şeşa hefta giya 55 kesî di wê kovarê dinivîsand. Û rûpelê wê ji em bêjin ji 35 rûpela bû 120 rûpel. Demek me karekî gelekî mezin kir wek mesela ragihandina ya nivîskî an jî eger em bêjin e'lam el meqrû an jî ya xwendinî. Ji ber ew yanî derfeta herî em bêjin tekane di destê me de bû. Ji ber wê demê ne tiştek ne radyoyê me hebûn ne televîzyonê me hebûn bes ka ez karim tiştekî bêjim yanî ew nifşê berî me eger em bêjin ser dema Mîr Celadet û Cegerxwîn û Osman Sebrî wa wa jî karekî gelekî baş kir di riya hewarê de mesela wek ragihandinek wek alavekî ragihandinê wekî dijî em tê bîra me jî radyoya Yêrîvanê dihat dengê me wek eger em bêjin el-i'lan el-mesmû Radya Yêrîvanê gelekî wek got bêjin bandora xwe me kir wek danheva folklorê me yê Kurdî û stranê me yê Kurdî. Wekî dijî di vê dema dawî de em bêjin di notî di destpêka notî not û çara ez bawerim televîzyona yekemîn ya ku hat lidarxistin li Ewropa navê Med TV bû cemaeta eger em bêjin Hizb Partiya PKK li dar xistibû li Belçîka. Ew jî wek ragihandinek ji bo Kurdistaniya an jî ji bo Kurda tiştekî gelekî balkêş bû. Vê dema dawî jî li Kurdistana Başûr gelek alavên em bêjin televîzyon û radyo hatin lidarxistin. Lê belê em vegerin dîsa eger em bêjin Kurdê nav Kurdê me yê Rojava ew bûn kovar bûn. Dema me ji bo em heqê keskî jî nexwin bandorek gelekî mezin li kovar û rojnameyê ku ji Kurdistana Başûr ji me re dihatin gelekî hebûn. Wek mesela Cerîda Xebat hebû, rojnama Gel hebû li Sûrî derdiket ez Şe'b navê Şe'b bû rehmetî Selah Berwarî ew berpirsê wê bû hevalê me. Wekî dî jî kovara meselen Gulan el Erebî hebû dihat ji me re me bi zimanê erebî jî wê demê dinivîsand. Lê belê ji bo mesela zimanê kurdî gelek kovar rojname di wê demê de hebûn ji bilî ya me ji bo em heqê wa jê nexwin çi bi çi bi kurdî çi bi erebî. Vê dawiyê wek min got piştî zanîn 1997 hevbendî hebû, hevbendiya tevgera me ya siyasî biryarek da ku gelek kovar û rojname derketinin em dixwazin hûn yekê tenê derxin hey wek tevgera çandeyî û tevgera siyasî bigihên hev û karibin wê kovar xwedî li wê kovarê derkevin. Navê wê kovarê jî Buhar bû. Ez jî yek ji komîta birêvebir bûm ya wê kovarê. Ez û rehmetiyê Ferhatê Çelebî. Bi rastî hejmarek, du hejmar ya sê hejmara hinek meselê bêjin tevlihevî çêbû, mesela ekonomî bû, mesela partîtî bû, mesela her partiyek dixwest nûnerê xwe têxe komîta birêvebir. Ew proje eger em karin bêjin hinkî beravêtî bû. Û piştî wê zaten di 98 ez derketim ji welat, ez hatim barê Nerwê ji vir. Li vir min wek belavokekê min derxist, dor du sala dom kir, navê bi Nerwîcî Nîvor e, wek ku li paş min dibînin. Nîvor yanî buhara nû bi çar zimana bû, Îngilîzî, Nerwîcî, Erebî, Kurdî. Keçek Nerwîcî alîkariya min dikir di warê Îngilîzî û Nerwîcî de. Min bi Kurdî û Erebî dinivîsand, wê bi Îngilîzî û Nerwîcî dinivîsand. Tiştekî gelekî balkêş bû, heta min dişand ev belavok wilo rûpel bû, kopî bû, min dişand gelek ciya. Yanî wê demê dengê Kurd li Amerîka hevpeyvînek mir kir, doza min kirin Me'eda Kurdî, Enstîtuta Kurdî li Parîsê ji ber min şand ji war. Min şand hemî deverên Kurdî yê ku wek ku dibêjin guhdana mesela çand û tore û zimanê Kurdî dikir. Piştî wê em komek piştî em bêjin serhildana 2004 belkî minkî dirêj kir besê kurtiyê gelekî kurtiyê ez ê bêjim. 2004 em komek ji rewşenbîrên Kurdistana Rojava me xwe da hev û me wek eger em bêjin ko komekê me ji xwe çêkir an yekîtiyekê me ji xwe çêkir. Navê Yekîtiya Rewşenbîrên Kurdistana Rojava ji dervî welat bû. Me biryar da ku em kovarekê derxin ew jî li paş min wêneya wê navê Orkêş e eger wan dibînin navê Orkêş e. Ew jî ez bawer im du hejmar me cê derxistin. Dîsa ez berpirsê yek ji berpirsê wê bûm. Wekî dê me berdewam kir mesela ziman û min gelek rojname û kovara min nivîsand. Me hewl dida, me hewl dida ku ez karibim di riya ziman de an jî ragihandinê de wî zimanê xwe biparêzim û çi hebe ji mesela tore û çanda kurdî bijî ez wê jî berbiçav bikim. Heta 2012 di berê navê me Hevbendî bû, Hevbendiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Sûriya. Dora min vê dawê bû Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Sûriya. Me kovar an rojnamak bi navê Pênûsa Nû derxist. Beşek wê kurdî heye, beşek erebî heye. Ez bûm berpirsê beşê kurdî. Ez bi kurtayî û bilez ji bo xelkê me jî gelekî aciz nebin em derfetê bidin xwe ji wan em ew jî karibin tiştekî dibê hûn. Belê belê tu her hebî li ser pênûsa nû niha em ê biaxivin pirsekî me heye lê ji berî em herin li cem rêzdar Kerem bînerê me yê rêzdar Derwêş Ebdilezîz du care sê cara nivîstiye daniye banga xelkê me yê Qamişlo, gelê me yê Qamişlo ji hemî gelê me yê dî here dibêje ev du roj e em bênan in, em bêhêvî ne, dengê me bigihê hemî kesî, belkî berpirsiyar banga me bibihîzin û werin û Yanî ji kêmahî ve ji mafê wa ye yanî ez bijim nan ne tiştek e ne ti maf e lê mixabin niha mafê gelê me bûye tenê nan. Em bi hêvî ne ku banga me bike hemî kesî û spas ji bo rêzdar Derwêş Ebdilezîz. Mamoste Kerem Kerem Yûsif li Qamişloyê ji dayik bûye ji malbateke welatparêz û rewşenbîr û ew kurê hevalê me yê hêja, nivîskar û helbestvan Îbrahîm Yûsif e. Silavê me ji mamoste Îbrahîm re hene û keda wî jî heye gelekî di warê ragihandinê de. Ew mamosteyê zimanê erebî bû li welêt. Mixabin ew malbata xwe jî ji ber va bûyerên ku li welêt çêbîn berê xwe dan welatê biyaniyê û li Elmanya dijîn. Ji sala du hezarê ve Kerem warê medyayê de kar dike. Gelek malper bi rê ve birine mîna Keskesor û niha Kovara Welat. Karê televîzyonê û radyoyê û nivîsandinê jî dike heta weke îro jî bi erebî û bi kurdî û du romanê wî hene ew bi hêviya ku di sala 2021 de bên çapkirin û weşandin. Dîsanê tu bi xêr hatî mamoste Kerem. Em dikarin bêjin te te ji destpêka xortaniya xwe niha heta niha jî tu xortî dest 20 saliya xwe de em dikarin bêjin tu bi karê rojnamegeriyê û ragihandinê de mijûlî û te gelek xizmet kiriye ji ragihandina kurdî re çi bi zimanê erebî bê çi bi kurdî bê û û çend kenala wekû me gotî te kiriye. Ez dikarim pirsa xwe ji te re bi vî awayî bêjim, dezgehên me yê kurdî heta niha heta çi radehê karîne bandora xwe li ser zimanê me bêxin û li ser gelê me bi tevayî? Belê, dîsa êvara we bi xêr û êvara çi kesê ana ku li min guhdar dike bi xêr be. Bi rastî ge em bêjin bandor çênebûyîna ev tişt bi carekê nabe ino dezgeh ê ragihandinê na bandorek heye bi rastî. Eger me xwest wek dibê em mafê her tiştî bidin wan na bandorek wê heye. Lê a herî giring a ku em tê dikaribin xweşik bêjin ka ev bandor çawa ye, bandor Wek a hatibû xwestin, bi rengê tê xwestin ji bo xatirê ku ev ziman wek dibê ji asta metirsiyê derket, metirsiya a ku hîn xweşik pê nayê nivisandin, metirsiya ku hîn xweşik pê nayê axaftin. Ez dibêjim. Ez behsa parçeyê dî ji Kurdistanê nakim, tenê ana ez dihewlînim, ez hewl didim destê xwe deynim ser Rojava. Mixabin yanî bi ew rengê ê gi tê xwestin jêr belkî nehatî kirin ku ew ziman bibe zimanê zimanê kurdî, zimanê di dwarê di nav kurda de, çi di warê nivîsandinê de be, çi di warê xwendinê de be. Tenê di warê axaftinê de ew ziman ê kê ye, lê wek min got di warê xwendinê û nivîsandinê de hîn ew ziman maye zimanê duyemîn. Yanî wek kesekî kurd ez jî yek ji wan kesê ana min belkî em her sê ana bi hevdûr hazir in û gelek ji kesên ê gidî piraniya xelkên rojava hîn zimanê erebî di asta yekê de bi kar tînin. Ana em bêjin wek dibê em naxwazin bi têkevin gelekî mijarek siyasî de lê anha îro wek dibê nîqaşa ku em bêjin şeş sal heft sal hêdî hêdî zimanê kurdî derbasî dibistana dibe ew nifşê hanikê yanî hîn ez bêjim demek baş jêr dibe ge heta ge karibe bê karibe bi zimanê xwe jiyan bike. Hîn dem baş jêr divê yanî hîn demek baş heyî jêr divê. Lê anha di kesê êgo ew dibê ana têgihiştî ana em bêjin ev ziman jêr nebû yanî hîn zimanê kurdî li cem wîna hîn zimanê ê duwayî. Vir di pirs heye ew ke em bêjin ji bo çi ev ziman hîn ma zimanê duwa nebû zimanê yekê di warê nivîsandinê de û di warê xwendinê de. Ez karim bêjim yanî problemên a herî mezin a tê de hebû yanî ana em ji aliyekî dibibin nivîskarên me yê Kurd li Rojava tevayî ne. Çi kesekî nivîskar key Kurdî gotarekê dinivîsîn yan berhemekê dide û muqabilek madî jêr heye Ge karibe pê berdewam bikî yanî. Ev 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 problemeke bi rastî. Adî yanî li ser asta Rojava teva tevayî heta anha hîn rojnameyek tune ye go wek dibê muqabilekî bidê de. Anha wek dibê Mamosta Abdulbaqî behs kir me wek kovara welat de Me muhawele kir em vê birînê em derman bikin lê wek dibê dermanê me jî We ne ew dermanê ê ke me karîbû demek dirêj em kar bînin. Me hewl da em cara yekê di rojava de em vî tiştî bikin. Kesek ke binivisîne em muqabilek madî bidêne di ji bo xatirê ke karibe gotarek dî binivisîne, karibe berhemek dî binivisîne. Ev cara yekê hewlek ez dibêjim ji wan hewlê pêşî bû di rojava de ke em têkevin vê asta hanê de asta ku niviskar wek dibê muqabilek hebe madî jê re ke ji bo berdewam bike. Lê Em dîsa ketin problemek dî wê kî jêr bixwîne. Yanî te da ê niviskar yanî ji ber mafek wî li her deverê li dinyayê niviskarek tune ye û romannivîsek tune ye û çîroknivîs tune ye û helbestvan tune ye ge ji bêrîka xwe wek dibê li ser çandê dide. Na çand dide wî na. Ê me hîn em di wê de ne em ji bêrîka xwe didin çandê. Yanî ev ev problem hîn hîn wek dibê bi dawî nehatiye. Wek me got me aliyek Hewl da em aliyekî em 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 karibin ji vê birînê em em wek dibê em em nabêjin birîn yani em bê ji vê kêşeyê em em wek dibê destê xwe deyên ser lê hîn em mesela xwendevan îca ka a xwendevan tê çawa karibe wî bikişîne bi aliyê xwe yanî ana meselen em bêjin wek kesên yani ana zimanê kurdî hîn zimanekî di nav kesên pispor de yani hîn nebûyî zimanê hîn zimanekî em bêjin bi erebî em bêjin zimanê ê nuxbê hîn nebûyî zimanê Ê ez behsa nivîsandinê û xwendinê dikim, hîn nebû nivîsandine zimanê xelkê, yanî zimanê tevahiya xelkê. Ji bo wilo ez dibînim yanî gelek tişt yanî hewl çê dibûn gelek caran mesela ser sosyal medya ka em ê îro gotinekê kurdî binivisînin ka em ê îro em bêjin tiştekî kurdî bikin roja zimanê kurdî meselen em bêjin roja gelek kesa hewl da jî wek dibê Hewlên wilo tena xwe dikarîbûn û berdewam dikirin tê heta roja îro yanî hinek hene bi zimanê xwe kurdî wek dibê berhemê xwe dideynin, postê xwe dideynin, tiştê daxwazin dikevin bala wa de tevî bi kurdî dideynin. Lê dîsa jî ew ne wî bi wî rengî bê xwendin wek kesekî ki çavê wî ewidî bi ser zimanê erebî di salên dirêj de. Ez guman dikim eger zimanê kurdî bibe zimanê Ê xwendinê, zimanê nivîsandinê hîn demek baş jêr divê û kedek gelek mezin jêr divê. Ev ked belê yanî demek berî ana din. Sûcê desthilatdar desthilatdariyên berê li ser hukm bûn li Sûrî lê anha îro belkî em bêjin nifşek nû heye ev nifşê nû ew jî wek dibê êk ana belkî got çend salek di zimanê Kurdî de li Rojava baştir ast derfet jêr heye pê re dibistîn ew jî hîn demin pêşiya wî lê bi tevayî lê bi tevayî hewl hene hewl yanî eger em bi giştî bêjin Hewl ji ê salê berê baştir in yanî ana em behsa berî 2011 bikin û ana bikin na yanî hewldan gelek hene yanî herî kêm komek ji rojname rojnameya heyî û kovara heyî ana li Rojava tên belakirin ji em em mesela miqabilî madî ê nivîskara dev jê berdin ne anaha televîzyonê kurdî hene radyo kurdî hene ez guman dikim yanî ast yani em ji astayekê a em bêjin zimanê ê axaftinê bûy zimanê guhdarkirinê tenê mayê ana bibe zimanê nivîsandinê ew jî wek min got dem jêr divê lê ez guman dikim ana em diriya rast de ne em tê dimeşin yanî. Belê spas mamoste Kerem. Xeberê tê ji ber em hê wekû milet em bindest in û welatê me jî bindest e. Tiştek di stê me de niha nemaye ji bilî ziman. Eger zimanê me jî yanî zimanekî yekbûyî çênebe û gelê me pê neaxivin, pê nenivîsin, ez dibêjim ev ê tehdarî li me bike, li mayîna me jî bike. Mamoste Baqî Te wekû Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê û ji berî çend heyva teyît ev kenala me, kenala Yekîtiya me vê Peyv TV û niha em hûn mêvanê me jî ne li ser vê kenalê. Hûn wekû Yekîtî û wekû kenal çi hêviyê we di kenala Peyv TV de hene û wê karibê heta Çi radehê çi astê bandora xwe li gelê Kurd bike, li zimanê Kurdî bike û wê çawa karibe gelê me nêzîkî xwe bike û çi pêşerojê de çi pirgramê wê jî hene di aliyê zimanê Kurdî de. Hûn ê ji ber ew mijarê borîn dema me xelekê xwe pêşkêş kirin bi rastî nemaze ez xeleka yekemîn û duyemîn Geleka ji me re name rê kirin ku Peyv TV dikarê programa taybet bi zimanê Kurdî çi latînî bê û heger hinek hebin soranî jî biaxivin, hinek zazakî biaxivin, hewremanî ku bila ew jî werin programa pêşkêş bikin da em mezin bin çi piçûk bin em Kurdê me em lê temaşe bikin belkî em sodê jê bibînin û pêşerojê de em karibin bi hev re biaxivin bi va zarava heta ku roj hatî û zimanê me yê Kurdî Çêbî wekû zimanek yekbûyî. Belê. Belê xwişka hêja bêguman mesela Peyv TV ew jî alavek ji alavê ragihandinê ye derfetek xweşik e îro ro. Barim karekî gelekî spehî ye ji bo em karibin vî zimanî biparêzin berî her tiştî vî zimanî pêş bixîn vî zimanî bi kar bînin. Yanî ev armanca me yê herî sereke ye ji ber xelkê me gelekî bi paş manin di warê bikaranîna vî zimanî. Yanî wek hevalê hêja Kerem got ku hinek xort postê xwe bi zimanê kurdî dinivîsînin. Bi rastî jî ew kesê ku posta xwe li ser Facebookê bi zimanê kurdî dinivîsîne ew ciyê şanaziyê jê re û ciyê serbilindayiyê ye û gerek em wî bişopînin û gerek em piştevaniya wî bikin. Yanî mixabin yekî postekê bi zimanê erebî dinivîsîne sed like jêr tê û gelek komentar, beynema yekî kurd dinivîsîne belkî deh like jêr neyên. Wê demê ne mesela layka û komentara ye, mesela piştgirtina wî zimanî ye. Yanî mesela ziman gelekî giring e, Peyv TV alavek ragihandinê sereke ye. Em bi riya wê de em ê zimanê xwe pêş bixînin, em ê karibin bi riya wê de edebiyatê xwe, folklora kurdî, toreya kurdî, hemî alavên dibêjin tore û çanda kurdî em ê pêk bînin di riya vê alavê de û ya dawî jî em kêşa xwe ya siyasî em ji bîr nakin. Yanî ew ya herî giring e. Bi taybetî em ê gelek programên taybet dema ku ji me bê xwestin wek rewşenbîr, wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd helwestek bê xwestin di derbarê kêşeke ji kêşên Kurdî re em amade ne ku em programan taybet li dar xin. Îro re Peyv TV wek got kerem kir ji hevdeh meha 11 2020 heta îro re me dest pê kiriye rojane. Kêmasî du saeta weşana xwe li zindî derdixe. Heşt programê me henin, heft jê bi zimanê kurdî ne, programek tenê bi zimanê erebî ye. Demek em hewldana xwe didin ku hemî programê me, piraniya programê me zimanê kurdî be da ku em wî zimanê biparêzin, em edebiyatê kurdî pê bidin pênasîn, em karibin helbesta kurdî pê bidin nasîn, em li ser êş û azarên toreya kurdî rawestin, li ser wek Programa te, programa te gelekî spehî ye ku bi taybetî bi zimanê kurdî ye. Ew ziman çendî pêş ketiye, çendî rola xwe lîstiye di hundirê civaka kurdî de, çendî karîbû bibe zimanê gelê xwe di hemî mihafilê duwelî de. Yanî bêguman Peyv TV wek ku ana min li vir jî hinek tişt xalî nivîsandinin no di pêşerojê de jî programek me heye fêrkirina zimanê kurdî an jî rastnivîsa zimanê kurdî em ê bidin xuyakirin ji temaşevanên xwe yê hêja re yeka pispor heye an jî ekspert wê ew programa zimanê kurdî li dar xe wê bi rengekî ji renga wê bêje ev peyva hanêke bi vî rengî tê bikaranîn. Ev hevoka ha bi vî rengî rast e û bi vî rengî şaş e. Demek dîsa jî em dibêjin Peyv TV wê bibe alavek ji alavê pêşxistina ziman, parastina ziman, bikaranîna ziman. Belê. Em jî bi hêvî ne ku Peyv TV bibe ev alav û ez dibêjim bînerê me yê hêja jî gorî ku ew me re diaxivin piştî ku em programê xwe pêşkêş dikin gelek keyfa xwe tînin, dibêjin berdewam bikin. Yanî dema em bijin belkî em sehî ve em nema berdewam bikin bijin na divê hûn berdewam bikin ev jî cihê şenazî û kêfxweşiya me ye. Mamoste Kerem di serhildana dozdehê Adarê de 2004 te kar û xebateke mezin û berfereh kir û çima ez vê tiştê dibêjim ji ber pêwendiyê me hingê bi hevdû re gelek bîn te û birayê te û hevalê me yê hêja Birahîm Bavê te yanî gelek cara gazin ji min hat kirin digot çima te nayî xwepêşandana te amada nabî min digot bi rastî yê min li malê bi wê riya wê telîfonê ez bi me wekû dezgehekî ragihandinê hevalê me yê Qamişlo yê Şamê yê Herêma Kurdistanê Kurdistana Başûr li heta heval û dostê me mirovê me yê Ewropa jî min re diaxivîn min nûçeyên lezgîn Nûçe pey nûçeyê mişwara birê kir. Mamoste Kerem dema ku wî xwe didîtin berpirsiyar ji me re. Ev derfet ev derfet bi keys û fesal kiriban wê me Kurda me nedikarî em hinek maf ji xwe re vegerînin, mafê xwe vegerînin û bikê malî mafê çandî û wêjeyî. û me yê nekarîba ku em ji xwe re dibistanên kurdî vekin wekû siryaniya û wekû ermeniya. Û çima ev tişt neçû serî? Çima ev serhildan ez tê de bîm, tu tê de bî, gelê me em tê de bîn, xortê me, keçê me, jinê me, mêrê me hemî bi hev re yanî yek derebî bi hev re navîn û heta xwîna xwe amade kirin ji ber mafê xwe û malê xwe û xwîna xwe û canê xwe hemî tiştê xwe. Tu çi dibêjî mamoste Kerem? Ez bêjim te yanî mesela me ne wek mesela Siryana yan Tirkma mesela Siryana yê Sûrî yan mesela Aşûriyayê mesela Kurdî yanî xetarek mezin heye yanî Çaxa em bêjin bê zimanê kurdî bê erêkirin yanî li ser xwendina wî yan li ser nivîsandina wê na ev tişt ne tenê girêdayî biryarek girêdayî Sûriyeyê ye yanî ji bo wilo yanî mesela a ana tu dibînî yanî belkî ji 2014 û ana xwe bavêjin 2004 û ana 2020 ne 16 sal nav wa de ne Tu dibînê yanî wek û berî wê di di mesela li şoreşa a Herêma Kurdistanê di li salê hefteyê de û berî wê jî ne mesela gibî tenê ku dibe ez naxwazim tekim mijarek siyasî lê mijara me a a wêjeyî a çandî gelek aliyên wê siyasî yanî yan bêjin sedema wê a sereke sebeba wê esasî yanî siyaset e. Ji bo wilo ez guman nakim yanî rêyek hêsan be mesela a girt mafê xwe wek dibê di welatekî wek Sûriyê de dest bixe. Yanî ana tu dibîne. Çiqasî wekî dûrbûn nav wana çê dibe mesela Sûrî be, Tirkî be, Îran be, Iraq be çiqas dûrbûn çê di nav wan de wek dibê ev em bêjin Kurd hêlin tev dîsa nêzîk bin. Wek min got ez naxwazim pir têke maliyê siyasî ji ber mijarek çêke mijara me Bibore ez ê naxwazim tu bikevî aliyê siyasî de lê min got şikêmayî ji ber yana ser zimana xeleka me yanî ez dibêjim ku wê xurtahiyê me berdewam kiriba û ev xewnê me nehatiban kuştin ez dibêjim belkî me karîba em belkî yanî çawa wek min ji te re gotî gotiban va zimanê we ye tenê herêma Cizîrê de dibistana ji xwe re vekin. Ana di di salê çilî de yanî di salê çilî de û di salê sihî de dema Frensî bi xwe hatibûn yanî Sûrî di wê demê hanikê daxwazin hebûn daxwazin bi rengekî kurdî û daxwazin gelek xurt hebûn ne tenê ser asta ziman daxwazin girêdayî asta rêveberiyekê ji ji herêmên kurdî re ne. Lê mixabin yanî wan daxwaza tevî jî wek dibê ronî nedîtin. Lê ez guman dikim yanî anha em îsal di 2021 de ne belkî nema dem veger wek berê yanî wek wek kurd dixwazin sed sedî nabe û wek êk dijmin wa jî dixwazin sed sedî nabe. Lê ana di nav pirsa de wilo di nav komenta de min xwend kinekin behsa yanî bes dixwazim ser Tecrûbeya Hesen Mihemed ji Herêma Kurdistanê ye girîng e. Ez ez behsa yê bikim ji ber carna karên kesane, karên kesayetî karin çi astê bigihîn hevdu. Ana ez bor diştexilim belkî yek ji ji temaşevana ana nivisandin û gelek gotin hene ez dixwazim wateya wê nas bikim. Ana ez ê lînkek heye têxim komenta de çi kesê wekî hûn jî karin Demên pêş de belkî hûn karibin li ser bisekinin, hûn karibin piştgiriya wê bikin. Hesen Mihemed xortek ji Herêma Kurdistanê ye. Di hundirê Wiktionary de tiştek çêkirî bi rastî di dîroka Kurda çênebûye, kesek tena xwe ye. Heta anha vana ez bor diştexilim ez ê bihewlîm bixwînim çend gotin dan hevdu. 707269 gotin dan hevdu beramberî 499 ziman e. Yanî hejmarek nêzîkî 800 hezar gotin wextî çê bibe kesekî bi tena xwe sekinî li ser taban projeyek têra xwe dirêj e û avaya bi xwe ê taban ez nizanim ew bi xwe bes dibêjim belkî ew ji wî taximê hanikê ye ê Google yanî wergera kurdî derbasî wê kirin ne û taximek dî heye ana di Facebook de mesela kurdî derbas kirine. Wek kes ez Hesen Mihemed ez dixwazim bînim xortek belkî hîn ez nizam çil nekirî jî çil çil û tiştek belkî kiribe ez nizam sed sedî ya na lê xortek di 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 çawa dibêjim ser asta yani hinek dî jî behs kirin ka çima wek dibê mecmuek zimanê kurdî tune wek dibê lêvegerek zimanê kurdî tune ye. Bi rastî xebat li ser wê bûn lê ez guman dikim ev wîkî wîkî ferheng eva anê di ço em sen eger gotin bi almanî bi fransî bi çi zimanê ê cîhanê bi tu gotina xwe a git pê zanib biaxive deynî wê ew derkev ji te re ana ez têxim hundirê komêntata de ji ber ev karekî bi rastî gelekî pîroz e wek min got ser asta kesayetî jî mero kare gelek guhertina bike ev heye Em bên berî dor sed sal, 115 sal berî anha wekî Mîr Celadet Bedirxan bi hewlek kesane wî jî hewlek kir û hewla wî ana belkî em bêjin milyona diwîna yanî li ser bingehek wî ava kirî bi milyona dimeşin na. Ev kesê hanikê Hesen Mihemed ez guman dikim karek kirî û milyona dîsa jî jê sûde wergirin. Belkî tiştin hebin ez naxwazim herdem ez bêjim yanî guneh rast yanî ana rewşa siyasî sed sedî ew a a ber yanî ana em bêjin kesek li til Almanya û ez Almanya û mamoste Abdulbaqî jî li li Nerwicê ti kesek tune ye li deriyê zarokekî Nerwicî yan zarokekî Alman xwe jê re bê bielim zimanê xwe. Helbet ew diris medres dibistana xwe û tê û vediger û jiyana wî giş bi Almanî helbet wê zanit bi Almanî. Ême Tiştek tune yê kurdî be ceka em hewlê xwe bidin. Wek min got di pirsa te yî berî ana de yanî em ji merhela xeterê derbas bûn anha em di riyekê dimeşin li riyek rast ew rê wê berhemê xwe bigire a di dwa jî di mesa di di mijara siyasî ew a bêhtir a bandora xwe li ser meseleyên wêjeyî û çandî û zimana ser miletî tevayî dike. Ew bi xwe jî ez guman nakim li Rojava em diştexilin ser parçeyê dijî helbet wê rewş nema yanî wê rengê xwe berê bi lê Rojava bi taybetî rewş ez guman nakim veger berî 2011 tevî wilo jî hîn yanî ji ji meselan tê xwestin li cem me em karibin yanî em bêjin cihûdin û karin kesin li ser asta grûpa yani û kana ez bêjim bi rastî Peyv TV ez mamosta Ebdulbaqî berî demekê ji min pirs kir ez min bin kontrolê digot bes ana ez li dervî kontrolê jî bêjim se behs kir demekê bernam bernamek hebû ji min behs dikir got kerem xwestka tem dava fêrkirin ji bo em karibin projeyek wilo li ser wek dibê Yekît hev wek bi yekîtiya xwe a rojnamevan nivîskara em em bikin. Ana ez lê derim karê ge ewî kirîne yanî û karê ana hûn dikin bi hevdor bawer bê gelekî pêştir ez xwe ne kesekî professional im di van karê wilo ez jî biriya dostekî xwe dest fêr bûm bes bawer bikin tiştê ev wilo zelalbûna Peyv TV û xweşikbûna wê na tiştek wek dibê Pir balkêş e. Mero lê dinere bi rastî wek mero li pêşiya televîzyonekê bimîne. Ev giş jî ji ber cihûdin wek dibê kar in û dax yanî xewn in hebûn bala we gişa de û ev xewn giyandin serî lê ez demin pêş de wa mumkin e meselen belkî hûn ji bo xatirê zarokan meselen playlistekê çêkin ji bo xatirê zarok fêrî zimanê xwe bin playlistek Ji bo meselen ana li vir asta ziman bê B1 heye, B dido heye, C1 heye, bibûr A1 heye, A dido heye, B1 heye, B dido heye, C1 heye, C dido heye. C dido em bêjin em giyan asta a herî dawî mêrik insan pê zimanê xwe diaxive. Ev wek proje ez pê zan barê we gelekî giran yanî hûn bi xwe herêk ji we kar û çîk we hene. Lê eger wek proje ev hat pêk anîn ez guman dikim wê gelek malbat yanî wê sûdê jê re wergirin. Belê. Te bersiva pirsekî bipirsa da rêzdar Diya Sîpan rast e ev pirs kiribî te bersiva wê da û ez dibêjim te bersiva yekî dijî da bes ez ê bijim bînerê xwe yê hêja bes em ji du pirsê me mane her li mêvanekî pirsek maye em ji pirsê xwe xilas bin helbet dîsa em ê li pirsê we vegerin û va hemî yek bi yek dihin min û em ê va pirsê we bigihînin mêvanê xwe. Kekê Baqî tu wek sernivîserê nama Xwişka Narîn berî tu pirsê bike eger tu derfetê bide me ez ew pirsa got te ji kek Kerem kir ez dixwazim hinek zanyarî cem me hene ez vê bêjim bînim ziman paş tu tê pirsa xwe bike ku derfet hebe. Yek der bêjî min pirsa doyê min tiştek ji bîr kiribî min Em ê hewl bidin ku Peyv TV programê zaroka ji derê xê helbest bin, tişt bin. Belê. Belê. Tiştê Mustafa kir Peyv TV programê zaroka li dar xe. Bêguman wexta min got em ê zimanê Kurdî fêrî temaşevanê xwe bikin Ew wê ji destpêkê be, ji alfabeya pêşî be. Heta hena hevalê me yê ku kar dikin bi me re wek kadirê Peyv TV, ew hizir cem hatine ku programna ji bo zarokan li dar xin. Ji ber tecrübe heye xwişkek me yê delal ew jî televîzyonek wê heye Netew TV berî ana me alîkarî bi hev re dikir. Ew programekê li dar dixe ji bo zaroka filmê karton werdigirîne zimanê kurdî û pêşkêş dike. Hertime jê dibêjin çendî ew program pêşketî an jî pêş temaşevan gelek wê çopînin. Taban cihê mixabiniyê ye ku her dibê gelek gelek heft heştek lê dinerin dema ku program li dar dikeve. Dêmek yanî ew programê zaroka ku em li dar xin jî mixabin yanî ji ber zarok bi taybetî li Ewropa hemî xwelî dibin yanî ew Kurdê me em bêjin li Ewropa mijûl in bi medreseyê xwe dibistanê xwe mijûl in bi vî zimanê nuh mijûl in bi vê kultura nuh wexta dê û bav zarokê xwe wek ku bêjin Piştevaniya wan neke û nebêje wira televîzyona kurdî ye programekî ji bo zarokan derdixe deka werin lê temaşe bikin wê demê zarok ji ber xwe ve nikarin vê programê binêre zaten wek programek wek Peyv TV. Li ser dê û bav dimîne ew çendî karibin vê dozê li me bikin wek xwediyê Peyv TV em ê karibin vê meselê li dar xin. Yanî bi gumana min û ev jî meselak gelekî nazik e. Tu wek programekî ne profesyonal an jî ne pedagogîk yanî çawa tu zarokî fêr dikî, tu çawa wê zanyariyê didî wî zarokî heke em programekî li dar xin û ne li cihê xwe de bi dikare tehda wê negatîv be, tehda wê bi rengekî xerab be, ne bi rengekî rastdar be. Yanî ev mesela gelekî nazik e, divê gelek yekser raweste heta ku vî programî li dar xe. Bes ez ricê ji te dikim eger tu derfetê bidî me, mesela te anî ziman mesela medreseyê Suryanî hebûn yê Kurda tune bûn. Dîrokeke, dîrokeke ez karim vê bêjim. Dema em bêjin Mam Celal rehma Xwedê lê têkiliyê gelkî bi Hafizile Sedra bû. Got çima tu heqê Kurdan nadê, Kurdê Sûrî, Kurdê Rojava em bêjin. Got hemû xwe kirine partî, heke xwe bikin cemîya seqafiyê îhtîmal hebe em karin tiştekî bidin wan. Ev gotin ji min hat gotin, Mam Celal ji min got. Min got temam, we got bêjin firsak gelekî xweş e, hewldanekê bû. Rabû min telebek nivîsand û ez dixwazim Cemîya Seqafiyê Kurdiyê li Qamişlo darxim. Nav teleba xwe rahişte ez çûm Şamê, ez çûm Wezareta Seqafê. Heta me me xwest sekreterê wezîr hat ez rûnê û ez vê dozê lê bikim. Eger dikaribe wek têkiliya me bi wezîra jî bike Şexê Necah Etar bû, bi tiştekî baş bû. Min bi wasta bi wa heta ez giham cem sekreterê wezîra me me cêr danî teleba xwe ser maseyê got şû bidek me got ev telebek me heye dixwazim Cemîyê Seqafiyê Kurdiyê li Qamişlo bikim. Xwend got şû yanî ma bîk fî kon Merkez Seqafê li Erebî fî Qamişlo bidek tifteh lî Cemîyê Seqafiyê Kurdiyê. Ez ê bi kurdî jî bêjim belkî hinek kurdê me yê bakur name de bin. Got yanî peyt me wek navçeyek bi navê navçeya çandeyî erebî li Qamişlo hebû. Diguher biriya wê di tiştê xwe yê kurdî heke tu bixwazî belav bik. Di wê demê de jî bi hewldan da bi Merkez Seqafê li Erebî ku em çalakiyên kurdî li dar xin qet qebûl nedibû her tim beravêtî dibû. Mesela nû tu xwe bixe hember Suryanî ya çima medreseyê wa hene çima medreseyê me tune ne. Suryanî ji wan nayên tirsan. Suryanî eger em Suryanî, Aşûrî, Kuldanî, Ermen Ewropa wa deam dike û ji 15 sed xwestibûn û ji wan ji kurê wî jî dixwazin Beşar el-Esed û hertim ev filehê di nav we de divê hemî meseleyê wa yê çandeyî pêk werin. Bes li me diner wek Kurd û ne bes heqê me di ziman de yê. De wexta ziman bidin me em ê doza welatê xwe bikin. Ji ber Çakî me yî di hundirê vî welatî de ew ji vê mesela nerîna siyasî ditirsin ku vê derfetê nedin. Tiştekî dî hebû gelekî giring e ji bo dîrokê jî. Dema ku Ehmed Keftaro miftiyê cemhûriyê bû gelkê têkpêwendiyê wî bi Hafiz el-Esed re hebû. Piştre Mihemed Seîd Remedan Botî jî ew jî gelek têkiliyê wî bi Hafiz el-Esed re hebû. Me diriya wek rewşenbîr em çûn cem Mihemed Seîd Remedan li Botî me goya tu nêzîkî Hafiz el Esed e. Kilêmanî îro ro li em bê li Şamê cemîyatê Şerkesiya hene û hûn Kurdê Şamê heta hene cemîya ku yî seqafî tune yî. Yanî komela ku yî çandeyî tune yî. Hema vê dozê lê bik û tu nêzîkî wî ye. Got ew ti carî derfetê nade min ku ez behsa qediya Kurdî bikim. Demek yanî ew bi tirs bûn gelekî. Mesela wa teşeduq dikir wek dibêjin wek rejîma Sûrî bi mesela erebiyetê ji bo hukmê xwe zeft bikin û karibin emrê xwe dirêj bikin bi vê mesela erûbiyetê û bi gel ku hinek bingeh ji war tê gotin mala Hafiz el-Esed bi xwe jî usûlê wan ne ereb in belkî usûlê we dibêjin Kurdên Elewî ji Tirkiye bin. Bibûrîn me gelekî dirêj kir bes min dixwest va zanyare bidim xelkê li xwe yî temaşevan. Na na gelekî baş e zor spas dîsa em ê li te vegerin. Tu wek mamoste Baqî tu wek sernivîserê rojnameya Pênûsa Nû beşê Kurdî heta weke îro jî heta çi astê wekariya hûn xizmeta çand û wêjeya kurdî bikin û çi bandora we li ser nivîskarê me yê kurd hene nemaze nifşên nû? Belê. Pirsa gelekî delal e. Bêgumanê kesê me dişopîne wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd got rojnama me heye. Du beşên wê hene, beşekî ku erebî ye, beşekî kurdî. Beşê erebî îro ro hejmara sedî jê derket. Bes ya sernivîserê beşê erebî hevalê me yê hêja mamoste Xurşîd Şûzî ye. Silavê me hemiya jê re heye. Bi rastî keda wî geleke geleke ji destpêkê heta weke îro jî Şopînê bi awayekî xweş û heta derhêner jî derhênerê beşê kurdî û erebî ye jî ez dibêjim an jî hevalê Baqî? Hevalê me Xurşîd. Belê bêguman ew derhênerê me ye û wekî dî jî yek ji komîta birêvebir e. Belê belê komîta rêvebir e belê. Fermo. Îro ez li gel wî axivîm, me got bi xêr ana hejmara me ya beşê kurdî hejmara 94 a hazir bûyî sibe wê derkeve. Me gotî heftiya bê em ê programekê li ser Peyv TV em ê li dar xin bo her du beşa em bidin nasîn. Yanî erê derdikeve bi rengekî elektronî di riya înternetê de ew jî û hemî karin bixwînin di riya programê pdf. Lê belê em ê hinkî di naveroka wê jî ji temaşevanên hêja re bêjin da ku şopînerê me an jî nivîskarê me bêhtir bibin di beşê kurdî û beşê erebî de. Belê ji ber ku ya erebî naye sedê îro îro hejmara sedê derketiya pênûsan û beşê erebî em vê vî karê pîroz li xwe jî pîroz dikin û li hemî nivîskara û li bînerê me û li gelê me yê kurd. Belê. Belê bê guman wek ku te jî kerem kir yanî ji sala 2012 me hejmara yekemîn ya pênûsa nû beşê kurdî li dar xist û îro ro eve heşt sal neh salê wê me 94 hejmar jê derxistin. Yanî wilo têxim ber çavê xwe 94 hejmar di neh sala de derkeve û ev rojname berdewam derdikeve. Demek ke însanên henin li pişt vê rojnamê kar dikin, hewldanê didin ku karibin edebiyatê kurdî bi hemî şêweyên xwe, bi hemî coreyên xwe belav bike di vê rojnamê de. Yanî bo em keda xelkê jî nexwin wek dibêjin destpêka pênûsa nû beşê kurdî ji hejmarek heta 32 a mamoste Qado Şêrînî wî îdare dikir ew berpirsê wê bû. Piştre min spart xwe di hejmara 33 ya de heta 92 a. Piştî wê xwendinek min çêbû. Mamoste Cemîl Îbrahîm ew jî hevalkî me hêja ye. Gerek wî bispartana xwe û berdewam bikirina lê belê du hejmar derxistin hinek astengî jêr hatin kirin nikarîbû. Dîsa jî ana min spartî xwe. Dîsa jî ez berpirsê beşê kurdî min. Ez karim bêjim beşê kurdî bi zimanê kurdî tenê ye. Tişkî ne erebî ne farisî ne tirkî tê tune ye. Hemî coreyên toreyê tê de nin ji gotarayê, ji lêkolînayê, ji helbestê, ji zimanê, ji folklorê, ji nûçe û çalakiyan e. Me gelekî hewl daye ku em zimanê xwe pêş bixin hino hino di riya va coreyên toreyî de. Gelek hevalên hêja henin, nivîskarên mezin in, lêkolînên wayî gelekî dirêj henin, ew jî em li ser xeleka belav dikin. Hin henin romanên xwe belav dikin di riya pênûsê de, ew jî li ser xeleka ye. Mesela ana du roman tên belavkirin di pênûsê de, yek ji wê jî Xato ye ya hevala me Dîlan Şewqî ye û yek ya min e bi navê Çilperî, ew jî giyane hejmara bajim xeleka 14 û 15. Hejmar kesên ku ji me dinivîsînin heme nivîskarên mezin in ji Kurdistana Rojava nin bi piranî bes derfet heye jî ji Kurdên me yê Bakur, Başûr, Kurdên me yê Hegemê Sofyata berê ew hemî tê dinivîsînin û berdewam têkiliyê me li gel hev heye û hemî jî ji ber xwe ve berhemê xwe dişînin bê eyê muqabil yanî kek Kerem tiştekî xweşik got ku însanê ku karekî bike cehdekî bide gerek muqabilî û hemberî wê pere hebe. Lê mixabin yanî tu perê me tune ne ku em bidin kesekî hemî mesela xwezeyî ye yanî ji ber xwe ve ye ku em vê rojnamê her mehane em derdixin bi hemî coreyên xwe bi zimanekî spehî. Ziman jî bawer bik Narîn Xan yanî ji heger tu hejmara pêşî bigire û îro tu hejmara not û çara bigire ziman gelekî pêşketiye. Lê li muqabilî wê tiştekî dî jî heye em bêjin ji bo rastiyê yanî ez wek berpirs ez derfetê didim hemî kesên ku bi zimanê kurdî dinivîsînin. Heta îro rojê eger em bêjin hin helbest bin an jî hin gotar in. Belkî qels be di naveroka xwe de, qels be hinkî bi zimanê xwe, lê dîsa jî wê derfetê ez ez didim. Ji ber tu alavên eger bêjin belavkirinê tune yên nav me Kurda lê bika me Kurdên Rojava eger belkî ev ya yekemîn e ya ku heta îro ro berdewam dike û pê nûsan û û bi vî rengê hanê û derfetê dide. Yanî ez ê wek dîsa jî tiştekî xweşik bêjim. Dema ku me zanîn derxist li Qamişlo geleka gazin ji min dikir, digot mamosta Abdulbaqî tu derfetê didi gelek insana nizanin bingeha eger em bêjin helbestê, nivîsandina helbestê. Nizanin bingeha ziman çawa tê avakirin. Min ji war digot kekê hêja yanî îro ro ku ez derfetê nedim filan kes û bêvan kes û ew hewldanekê dide ku zimanê xwe bi kar bîne wê here ku ew kes Bi rastî nerîna me belkî hinkî em neheqî me di heqê ziman dikir di alîkî de lê belê me tiştekî gelekî baş jî li hemberî wê kir. Yanî dema ku xortê me berhemê xwe tanîn di di gurza gul û di pênûsa nû belav dikirin îro ro ew kesê hanêkê ku bi wa berhemên heke em bêjin lawaz belav dikirin îro ro bûnin însanên gelekî pêşketî, nivîskarên mezin, helbestvanên mezin ew ew derfet ji war hebû Ku berhemê xwe belav bikin û bide bên nasîn nav xelkê xwe de da ku karibin berhemek meztir derxin û bi rastî jî ev tiştekî gelekî baş bû û ana zî dîsa em di pênûsa nû em vê karî dikin. Belê. Spas hevalê Baqî bi rastî min navê helbestvanê me yê Kurd Qado Şîrîn Cem xwe nivîstiye me yê sipasiyeke taybet jê re dikiriba bes te got dîsa lê ez dubare dikim Helbestvanê hêja Qadoyê Şêrîn spas bi te re jî keda te bi nûsandî de heye. Ya giştî de jî keda wî heye û heta niha jî te te erê belkî te hinekî dûr ketî bes helbet cihê te hê di yekîtiyê de jî heye û pênûsê de heye û li cem hevalê te hemiya heye û spas ji hevalê me Cemîl Brahîm re jî yanî wek te gotî yê ku çi ji me re kiribê hejmarek bê di hejmar bê divê em her demî spasiya wan bikin û cihê rêzê û rûmetê ne li cem me. Mamoste Kerem tu wek medyakar û nivîskarê xort tu helbet hêvî û daxwaziyê we hene tu û hevalên yê te yê çalakvan yê rojnamegêr ji berpirsyarê ragihandina me, ragihandina me ya kurdî, rojnameyên me kurdî tu dikarî hinek va daxwaz û xwestekan tu zelal bikî. Yanî bi navê xwe û bi navê wa xortan. Ana tiştêk bê yanî min got belkî beşek ji bersiva te berî bîstikê min got yanî hewldan me bêhtir hebin ke em karibin yanî her tişt di vê dîrokê de ji tişkî biçûk dest pê dike. Baweriya min gelek heye Wek dibê nezerî kêjir dibê bandora pimpinîkê. Carna ew pimpinîk mumkin e ne yanî ew bi xwe ne ji pimpinîka a em yanî yanî çawa ji ser bêjim ew pimpinîk refa baskên pimpinîkê kar guhertina li dora xwe li dinyayê gişî çi ye ji ber her tişt wek dibê terazûyê de tewazinekê de yîne. Mumkin e jî kesek hebana ji nav êg xelkê me yê Rojava belkî ji hewlek biçûçik zimanê kurdî bibe wek dibê yanî hewla fêrkirina zimanê kurdî hewla fêrkirina zimanê kurdî belkî şindirê civatekê dest pê bike ne û wek dibê xelkên me bi tevayî karibin ew bi xwe jî duwî kesî dimeşin wek ana min got yanî ana ev Hesen Mihemed ew bi xwe jî Tiştekî dike wek dibe bandora pêmpinîkê ne. Yanî ew bi xwe jî yek ji wan karê dike yanî ji ber ew karê êgir dike karek gelek mezin hatiye kirin. Ji bo wilo ez guman dikim tevî ino li ser asta afireh asta giştî ji me teva tê xwestin her yek yanî nexasim li ji aliyên ê wek dibê karê siyasî dikin ji wan bêhtir ji teva tê xwestin ku ew Karibin bi rastî yanî bingehên nû deynin ji bo ev ziman ew baştir rûnên, ev ziman çawa bibe zimanê ê yekê ji ber hîn ziman ê kurdî li cem kurdan nebûye zimanê yekê. Wekî dî jî ji ji nifşên me bi tevayî tê xwestin ne yanî her yek ji ji alî xwe de em bêjin. Eger salê te gotine kurdî dinivisan bik du gotin, bik sê gotin, eger tu gotinek televîzyonê guhdar kir pê biaxif, pê biştexil. Yanî erê rast e ziman gelekî xwe girt salên dirêj de û karîbû lê her ziman nema di asta xwe yê xurtbûna berê dimînî yanî ev jî problemek dî ye. Gelek gotinên hene ji ber ana digot zimanê kurdî de wek dibê gotinên hene gotinên erebî xistin ketin dewsa wê de. Yanî çaxan dibêjin qisûrê efû kine yanî efû an qisûrî yanî bi erebî kes vê gotinê nabêje efû an qisûrî ne. Kurda ji xwe li hevdu anî siwar kirî û dibê efû an qisûrî ne, qisûrê efû ne. Ji bo wilo wek dibê gotinên dî jî hene li cem me gelek hene wek dana zimanê farisî çiqas zimanek xurt bû mezin bû. Em nabêjin bes tenê ji ber bandora misilmantiyê yanî bi zimanek gelek wek dibê wek dibê xweşikbûna xwe winda kir na. Lê Ziman çaxa gitê neyê xebitandin, ziman li ser neyê sekinandin ne, ew gotina a hemberî çawa bêjim, gotina a beramber gitine difêm kir min, em em pêwîst in em gotina ji hewirdor xwe bîn heta em gotina hemkî bîn. Lê wek ana mamoste Abdulbaqî jî got yanî dîsa min jî tekez kiribû li ser em ziman rast demekê dema hîn bi xwe jî ji asta xeterê xelas nebûye Lê ez dikarim bêjim ziman ana belkî berê xeter li ser wê ziman 100% bûne, ana xeter li ser ziman mayê daketî astek kêmtir belkî 40 belkî 50% nema bi asta mezinbûnê a berê bû ew pirbûna a berê bû. Ez hêvî dikim di salê bê di dua guhertinê mezin ê gil dinyayê çê bin. Ev ziman kari bi roniyê bibîn û ev ziman kengî kari bi roniyê bibîn çaxa wek dibê statûyek kurdî li rojava hebe ew statûya kurdî ew keyanê kurdî ê gi çê bibe ew ê kari bi rastî bingehekê deyn ku ev ziman ji asta xwe a metirsiyê derkeve û têkev zimanekî wek dibê bib zimanê ê civakê ê ê wek dibê reqem yek yanî zimanê yekê ê civakê Ne ana wek civaka kurdî min got ne gelek ziman li cem wê hene. Zimanê ê kurdî ê a wek dibê axaftinê, zimanê nivîsandinê û xwendinê heye û ji xwe wek dibê li her parçeyekî ev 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 kêşe dubare dibe. Tevî wilo jî ez gelek bi hêvî im yanî ku salê bê de em yanî ev ziman em bibîn xweşik wek dibê roj em li ber sûkekê derbas bin çaxa em herin rojava yan rojava bin Rojnameyê me yê kurdî pir bin û wek dibê li ber pirtûka pirtûkxaneya bin em çawa bêjim em wek dê pirtûkxaneya me di her malekê de ne berhemên kurdî tê di pir bibin li em nema hewl behs bikin ez kurdekî rojava me ez bêjim romanek erebî xwend û ez navê romannivîsê ereb nas bikim yan helbestvanê ereb nas bikin ev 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 tişta ya em bibînin di demê pêş de û ez ê bi kêf bim ez bawer im pê jî yanî. Belê rast e. Bi rastî min ji bîr kir em silavin germ ji Hesen Mihemed re rêkin dilsûz li zimanê kurdî û xwezî gelek ji gelê me nemaze ev nifşên nû ev xortên me ku pê re alîkar bin helbet wê pêşerojê de wê bandorekî mezin li nifşên me li xortên me li keçên me bikin. Diya Sîpan ez dibêjim Mêvanê me Kerem bersiva te da, te digot çi jêder hene em herin li Ewropel hene em li zimanê kurdî bigerin. Ez dibêjim mamoste Kerem te niha du lîng ji wan re rêkirine. Belê min lîng daxist, min carek dî jî daxist. Belê rêkiriye. Tu dikarî bi riya wê lîngê re te herî tişta te vê ez dibêjim gelek tiştê ku te bibin wê li ser hebin. Dîsa em ê bi te re bin bînerê hêja niha ez ji pirsê xwe xilas bîm ez ê niha li pirsê we vegerim. Rêzdar Xelîl Qadir dibêje te Kerem Yûsif. Ez dibêjim ev pirs te kiriye bes dîsa ez ê dubare bikim ya wî. Dibêje tu çawa li ragihandina kurdî ya nûjen dinêrî Wekû tu ji nifşê nû û hûn gelekî ji vir û derewê me têr bîne. Yanî têrbîniyek cem we çêbiye ji vir û derewê me em nifşên kevin wekû dibêjin. Ana nifşê kevin yanî kir gelekî kir yanî tiştek kir çawa bû yanî li ser dirêjahiya van salên dirêj wan ziman yanî ji nifşê nabêjim hûn ji bo xatirê bo bi emir mezin nekim lê hûn ev nifşê han we we ziman gihand me yanî. Ez bi xwe belkî temenê zarokê we de bim, di emrê zarokê we de bim, tenê karek pir mezin bû ku ew ziman di wek dibê hazir we we da destê zarokên xwe û malbatên xwe. Ê min jî wek malbata min, cam û bavê min ev karek mezin mamoste ana pirsa kir na yanî wa jî we bi xwe jî karek kirî û karek mezin kiriye. Anha ew ziman wek dibê bûy emanet li cem me, zarokên me çêbûne. Em çawa karibin wî zimanê hemkî em jî karibin bidin wan. Ji ber yanî tiştên gelek ana wek dibêjin helbestê zimanê erebî parast, Quranê û dûra helbestê yanî berî berî Quranê helbestê zimanê erebî parast, dûra piştî Quran hat Quranê zimanê erebî parast. Kurdî jî strana kurdî wê parastî. Heta strana kurdî hebe wê zimanê kurdî hebe û û stran hertim wê dema wê nahebe. Ji bo lo wek min got yanî em lê em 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 asoyên baştir, mecalên baştir Ji vî zimanî re dixwazin ez ana ez bêjim nema xwendina nivîsandina kurdî xerîb li ser li ser çavê çi kesê ê anha di sala 2021 de ye. Tê bîra min carekê ez di sala not û çara de bi wê çaxê Med TV derket ez min dixwest tenê ez deng bikim çawa ji televîzyonê gotina yanî dengê kurdî derdikeve. Nediket serê min û ji televîzyonê dengê kurdî derkeve. Tê bîra min demekê dûlo film kertonek hebû belkî ê Grandizer bû derketibû wê çaxê nema zanim çi bû. Ew gotin ji bîra me nediçû me ji xwe re digot a ew yanî filan kerton mumkin bi xwe ne bes tenê xelk kurdî ser televîzyonê diştexilin wa filan kerton bi xwe jî bi kurdî hene. Anha ez dixwazim bêjim yanî herî dawî ana li ser satelaytê Nêzîkî xelkê me yê başûr belkî ez guman dikim heşt neh kenalê way zaroka hene. Ê zaroka hene. Yanî kenal 24 saet weşana yê kurdî ê zaroka hene û xelkê me yê bakur ê bi rastî ez bêhtir piçikî bêtir dişopînim ê wana Zarok TV meselan heyne. Zarok TV weşana wê du kenal hene ê Zarok TV ne. Yanî tu Film kartonê êg pêşkêş dikin tiştin modern in, tiştin herî nihin yanî e. Ew jî wek dibê ana hewldan tê de hene. Yanî heta ji nifşê zarokê ê nih re tiştekî kurdî dibîne, nifşê êg hey kes tune yanî ana nisandan kurdî ber çavê derbas nabe. Çi di sosyal medya de bi, çi di televîzyona de bi, çi di radyoya de bi. Ev xwe jî qonaxek nû yî. Lê wek min got lê a herî hakim di meseleyê gişî de mesailên siyasî ne û ew jî wek min got yanî Ez bawer nakim dem li cem me Rojava veger bêhtirî berî 2011 bi wê tengaya hanîkê yanî ez guman dikim wê wê bi demek xweştir bê gitê ev zimaneya ciyê xwe bigire di civakê de. Belê, te te behsa xalekî gelekî giring kir te got rola stranbêja û dengbêjê me yê Kurd û hunermenda Rastî li ser ziman heye. Ji ber welê her sê çar xeleka, her du xeleka, sê xeleka ya çarê an ya sê ez hunermend û dengbêja tînim û ez bi hêvî ve dibêjim xeleka bê jî bi rastî rola we gelekî heye. Na na min got şevê Peyv TV taban mêvanê we bi tevayî hunermendê we jî ê ku hûn tînin hûn şevna çê dikin û hûn me dibin wan deştê xwe ê dêrikê. Belê belê vêca xeleka bê jî gelekî xweş bê ew jî hinekî botanî ne ji ber Ehlî Seydor Goranî dibêje dibêje zimanê botaniya weka yê Qureyşê ye ji ereba re vêca dibêjim folklor û çanda aliyê me yê botaniya me ji xwe hemî hêlê Kurdistanê rêzgirtina me ji xwe re heye hemiya paristiya her yekî folklorê wa tiştê û hemî hevdu timam dikin bes belkî taybetmendiyek ya aliyê me yê Dêrikê û Cizîra Bota wa ve heye. Hevalê Baqî ji te re pirsik hatiye dibêje tu niha biyayê niyê dijî zû de tu li biyaniyê dijî. Çi bandora biyaniyê û çi bandora cih li ser jiyana nivîskar heye? Yanî niha ev cih Hemî bi kevira hatiye ferşkirin wek dibêjin yan jî bi mirov re mezin dibe û wek dara tûyê mezin dibe û kulîlk pê ve tên û her kes dikarê xwe bin siha wê de veşêrê yan razê yan xwe rehet bike. Belê. Belê spas ji bo hemî kesên ku pirsa dikin. Bi taybet hunermendê me yê hêja Xelîl Qadir ev ez bawer pirsa wî bû wergera zimanê Kurdî. Xweska wî bi zimanê Kurdî. Kurdistan dane û berî wî jî bi rastî gelek kesan komentar kirin komentê we dirêj bûn. Min dixwest ez bêjim yanî xwestka hûn bi kurtî binivîsînin û konkret wê gelekî baş be da ku em karibin bersiva we teva bidin. Li cem xwe jî hinek nivîsandinin heger dû re derfet çêbibe ez ê bidim. Bêguman mamosta Xelîl yanî ez û te em ji mêj vir li Ewropa xwerî dibin. Dema ku tu eger em bêjin tabloyekê çêdike, tu nema wê tabloya wek ku tu li Hesekê bû te çêdikir. Îro ro wexta çîrokekê dinivîsînim bêguman bê hemdî xwe ew atmosfera wê çîrokê di di ciyê nû de ye. Yanî wexta ez behsa yekî penaber bikim, ê penaber ne behsa wî bikim li Qamişlo, ez behsa wî bikim li Oslo. Ew êş û azarê kesê bêjin penaber bûn, meşext bûnin, îro ro li vir xwelî dibe, ne li hundirê welat xwelî dibe. Demek tu bivê nevê tu nema karî ji wî ciyê ku tu lê xwelî dibe tu bireve. Her wer tê girêdayî wî ciyê xwe ve bibe. Yanî an wexta çîrokên bixwîne firindekên berevajî hemî çîrok bi piraniya çîroka hemî lehengên wê kesên Kurd in ku penaber bûne ji dervî welat. Kesên Kurd in ku serpêhatî bi serê wî hatin li hundirê li hundirê Ewropa ne li hundirê welat. Dêmek tu bivê nevê ew girêdana te bi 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 cî û ew bandora hemî tiştê hawîrdora te li nivîsandina te dike, li wêşeka kêşewaniya te dike an jî çêkirina tabloya dike, li musîka te dike. Yanî an yekî heger em bêjin hunermend Nema kare ew stranê ku li Qamişlo çê dikir an û saza li Qamişlo çê dikir kare bi vir. Kare bi hinkî nêzîkî wê bibe. Ew rihê wî hebe, ew rihê kurdîtî têxê. Lê belê dîsa jî bivê nevê wê hewirdora wî, bandora hewirdora wî gelekî lê hebe. Min tiştek dixwest bêjim xwişka Narîn der derbarî fêrkirina zimanê kurdî ji bo mendala. Heger bes wek zanyariyek ez dixwazim bidim, Ji bo miletê me bi taybetî ev ê ku li Ewropa xwedî dibin û dixwazin zarokê xwe fêrî ziman bikin. Du derfet hene li Ewropa. Îro ro her yek ji me li kî çi welatî be kare zi mekteba dibistanek ji bo zimanê kurdî ji mendala re veke. Ez bawer im projeyek kek Kerem û birayê xwe û bavî henin ku li êsên medresa kurdî an dibistana kurdî vekin ev tiştekî gelekî pîroz e. Ev di riya vê de wek eger em bêjin koşên taybet jî an jî dewratê xas yanî karin di riya vê de zarokê xwe fêrî zimanê kurdî bikin. A dijî heyê derfetek heyî fermî di hundirê di riya dibistanên fermî yê dewletê de. Yanî ez karim wek serborekê serbora xwe bêjim ji bo we da ku hûn li ber bikevin. Min ji 2012 heta 2014 ez mamostê zimanê kurdî û erebî bûm di dibistanên Nerwîca de. Yanî çi şagirtê nû dihatin dibistanê nizanîbûn zimanê Nerwîcî, min wa fêrî zimanê wa jî dikir, çi kurd bû min bi kurdî baş û her wekî Nerwîcî jî û çi ereb be jî me bi erebî re bar diştexilîn û fêrî nerwîcî û erebî yanî ez bûm wek dikare bêjî navber di navbera zimanê wî yê dayikê de û zimanê nerwîcî yê zimanê nû yê welatê nû bilê hatiye. Yanî ev derfet heye. Ev derfet heye û derfetek mezin heye û ez bawer im li gelek belediyatê li Ewropa vê vê meselê bi kar tînin. Yanî wexta mesela em bêjin di dibistanekê de sê zarok hene Dixwaze fêrî zimanê xwe yê dayikê bibin di gel xwendina xwe ya fermî. Ew karin dê û bav wek bêjin kaxezekê pêşkêşî wê dibistanê bikin û em dixwazin zarokê me di riya dibistana fermî de fêrî zimanê xwe jî bibin wek saetên zêdî bi dewamê. An jî heta dewamê re dikarin mesela tiştekî wayî bi dersên wayî sivik hebin. Naxwazin herin herin zimanê xwe fêr bibin. Yanî ev derfet her du derfet hene ji bo mesela fêrkirina zaroka li hundirê Ewropa di her du şêweyan de hene. Belê. Gelekî baş e. Hevala me ya rêzdar Mizgîn Hesko pirsekî ji her duka dike. Dibêje di van deh salê dawî de êdî derfet heye ku her kes di mala xwe de karibe fêrî zimanê kurdî bibe gelo ma ev Ne rast e û dibêje nerîna her du mamosteyan li vir çi ye? Yanî ji hewa her duka dipirsê. Belê. Kerem dikare tişkî bêj dû ez ê bêjim. Bi rastî ev tiştê li ser dirêjahiya van salên dirêj çêbû ez ne behsa. Salekê û deha yanî behsa ez bêjim 10 salên talî yanî bê tevahî em ser Rojava bişterin ji destpêka avakirina Sûrî û helbet ji berî wê bi sedê sala jî yan dehê sala berî wê ne. Tiştê ku hewldanên çêbûne yanî ev hewldanê êk fêrkirinê yan hewldanin em bêjin ji dema Mîr Celadet gelek dûrtir narin ev hewldan giş hewldanên kesane bûn yanî kes xelk kes tenê kes di wê de hebûn yanî ne em bêjin dibê beşekî fire ji xelkê di dû de hebû yanî ji bo wilo Herdem rê heyî yanî derfet heyî ku her kes gelek hene li Ewropa ne bi rastî malbatin hene piştî ew qey zarokên li vir çêbûne tu dibîn zimanê wan paqij in yanî bi rastî bêhtir ji kesekî ku ji hundirê welat di van çend salê talî de hatibe yanî her her û her malbat bandora wê heye di avakirina wek avakirina kesayetiya wek dibê zarokê xwe Bandora wê heye di avakirina zimanekî zelal û paqij dikare pê biaxive lê ev hewldan tenê ez dîs dibêjim ne wek dibê tenê nikarin her tiştî bikin yanî tiştek tê xwestin di astek meztir de jê tê xwestin çaxa kesek fêrî zimanekî bibe li vê dekê û malbatek bi zarokê xwe gelekî biweste û bi wî zimanî biaxivine. Piştî çend salekî dî ev zarokaya wê derkev dibistanê wê derkev jiyanek normal wê bîn ev ziman nema hewceyî pê. Hêdî hêdî têkiliya wî bi zimanê hanikê bi zimanê kurdî em bêjin li xerîbiyê ne bê zimana hanikê tenê di hundirê malbata wî de bi gotinê vî zimanê hanikê nema pêr mezin dibin tenê yadê çawa çi rewşa we hûn çi dikin çi nakin wê divê asta hanikê dibimîne. Yani ne bi ziman yani nav eger ne bi zimanê kar û ne bi zimanê xwendinê û ne bi zimanê nivîsandinê li vir be û li hundirê welat be ti carî ew ziman wek dibê wê negiyê ew devera a a wek dibê ewle a ku em jê dixwazin yani ew dibê ber li eman nagiyê nagiyê wê na ji bo wilo gelek Yani çawa bêjim gelek şert û merc hene heta ev zimana ya wek dibê yani mesela mechûdê ferdî yani ev karê kesane ew helbet karekî pîroz û her kes yani ji tê xwestin ji alî xwe dibike û ev ê herî ê wek dibê murahene li ser dibû de herdem ino wek dibê wê karibe berhemna du xwe dibihêle lê Ew yanî çiqasî ev karaya nema bibîn karê malbatê û karê kesa bib karê dewletekê û karê statûyekê ew qeysî wê encamê wê berhemê wê baştir be. Okey Baqî. Belê bêguman xwişka Mizgîn dibêje wanên waneyên online yanî dersên online. Dersên online kesên ku bi xwe karin dersa çê bikin dersên kurdî xasen ku pispor bin an ekspert bin di vê meseleyê de û vîdeoya çê bikin di riya youtubê de û pêş xelkê bikin ew xelk karin yê ku hez dikin ziman fêr bibin di riya youtuba de karin. Yekî mirov kîme heye li Diyarbekir dimîne Ew gelekî zîrek e û YouTubeê wî gelekî xweşik in yani ne bes ziman fêr dike wilo şîrînbûnek tê de heye dihêle ku yek ku temaşevan jî wilo bi alî xwe ve bikişîne. Yani mesela şêwê mes şêweya ku tu çawa şêweya fêrkirina zimanê kurdî di vê online de bike. Bêguman xwişka Mizgîn tu jî zanî yani belkî hewldan ku hebin hewldan teka tekane nin ne hewldanekî şolê saziyan in ku karibin tiştekî wilo profesyonal Li darxin diriya online de û xelkê fêrî zimanê kurdî bikin diriya youtuba de an diriya tişta dî dibe. Bes tiştek heye wilo bala min kişand xwişka Narîn ez ê vê bêjim belkî tişkî min î taybet be. Bêguman her her insan mesela malbatê ye. Yanî yê me ji ber ku ez hez ji zimanê kurdî dikim her sî zarokê min du kur û keçek e Zimanê wa yê kurdî perfekt e. Heta wexta SMS em ji hevdu dişînin, SMS bi zimanê kurdî em ji hevdu dişînin. Carekê keçika min hîn biçûk bû, ji min re SMSek bi zimanê kurdî nivîsand. Min xwend, min got wele lema tu nivîsandina te ji nivîsandina hinek siyasetmedara ku SMS ji min dişînin hemî xelet in ya ya te ji ya wa çêtir. Mesele çi ye? Mesele malbat e. Malbat wexta tu hezkirina ziman tu têxî dilê zarokê xwe de û tu wa fêrî bike wê bêguman wê bingehek wa çêbibe, wê karibin fêrî bibin, wê lê xwedî derkevin. Lê mixabin mesela em xelkê fêrî ziman bikin di riya online de yanî ev ne projeya me de ye bes kare heke hinek hevalên me karibin vê meselê li dar xin û bibe proje wê tiştekî baş be. Xoşnav Mûsa xem nake ez vê komentarê ji dê ve Yani hevalê me Xoşnav silav û rêz bo wî heye ma tecerîdak nivîsandiye ke Xoşnav em çawa bixwînin wek tê bênî karim bixwînin bes wê gelekî belkî demê bibe narê dixwaze ez bixwînim ez karim bixwînim. Na na hema dawiya wê bixwîne ez dibêjim eynen dawiya ez jî dawiyê dixwînim. Ez name dixwînim. Dîsa jî ez bawerim ser mesela zimanê dayikê ye û fêrkirina zaroka ye an jî çawa mirov kare zarokê xwe Bêje mixabin û sed mixabin dayik û bavê me pê serbilind in ku zarokên wan bi zimanê biyanî perfekt in lê guh nadin zimanê xwe yê dayikê. Min e tiştek heye ez dikarim bersiva wî bidim bêguman hev doskê hêjayê Xoşnav Mûsa yanî tu bivê nevê dema ku tu hatî Ewropa wê tiştên ser hesabê tişt nabe. Yanî îro ro zarokê te dirin medreseyê Almanî Narîn Xan yê min dirin medrese û zaningehên Nerwîciya. Ew mecbûr in wa zimana fêr bibin bi wa zimana gelkî pêş bikevin da ku xwendinekê baş bilind bi dest xînin û di pêşerojê de karekî baş bi dest xînin. Yanî ev tu te hatî te xwe xistî vê rewşê de, tu mecbûr î tu vê ji meselê jî qebûl bike. Mesela fêrkirina zimanê kurdî wek min got girêdayî bi malbatê ku wexta kek Xoşnav guh bide zarokê xwe û bihde zimanê we yê kurdî wek dibêjin paralel li gel Zimanê ev welatê golê dimîne, bêguman wê gelekî guh bidin vê jî, wê karibin pirtûkên kurdî ji war bîne, ji war çîroka bêje an jî tiştna wa bihêle ku herdem wî zimanî bê girêdan wê tiştekî karibin. Wê zimanê xwe jî biparêzin wekî di zimanê welatê golê jî ne wê pêş bikevin. Belê. Belê. Ji ber hevala me Mizgîn bi rastî ya ji min re hatî neden tê de nedaniya wan e. Ji ber welê min Lê min li ser şaşê xwend. Ji ber wê danîbû mebesta min waneyê online. Belê bibûrî. Ne ew ew ya doyê bî. Ew ya doyê bî ne ya ji ber ya ji min re hatî ne ev e. Bi rastî ji berî ez pirsek pirsim ji te re hatiye kekê Baqî ji berî ez bikim ev di sê care keçekî me bi navê keça Kurda dinivîsê dibêje em malbatek perîşan û zîvar in em li Tirkiyê dijîn û em bavê min gergerîna pê re ye lingê wî de û birayê min di ez dibêjim deriya Ezmîrê de mixabin min av bîne û çûne dilova ser dilovaniya Xwedê dibêjê dilovaniya xwe li me bikin û nimra telefona xwe rê kiriye gotiye heçî arî me kê em ê gelkî spasiya wa bikin. Dîsanê em banga xwe digihînin gelê me ku alîkar bin bi gelê me yê perîşan û yê zîvar re çi li welat bin û çi li Tirke bin û li Kurdê bin û ez bi bawer im gelê me yê Ewropayê û yê Amerîkayê û yê ji dervê welat texsîr nakin, piraniya wan texsîr nake lê yê ku hinekî qelsiyê dike em bi hêvî ne ku ew jî alîkariyê wan re bikin ev tiştekî gelekî baş e. Ez dibêjim ev ji erkê me yê welatparêzî û niştîmanî ye. Yanî heger em alîkariyê bidin gelê xwe wekû em maf in xwe yê welatparêzî û netewperwerî çareser bikin. Yek rêzdarek bi navê ez dibêjim Roto Rotoyan heke ez neşaş bim dibêje mamoste Ebdulbaqî tu çawa diyardeya Wî bi erebî nivîstiye, ez ê tê heta ez wergirim kurdî. Tu çawa diyardeya nivîsa nivîsîna bi zimanê bi zimanê erebî û bi peyvên kurdî li cem piraniya kurdên me nemaze ev ê li ser rûpelên Facebookê dinivîsin tu dinirxînî. Yanî bi erebî dinivîsin û peyva ye û ez dibêjim me hinek dibêjin jî dibêjin meselen carna wexta bi kurdî dinivîsin wekû bi erebî be yanî wate bi erebî ye û mijar bi erebî ye û raman bi erebî ye tenê nivîsîn bi kurdî ye. Belê tiştekî ez konkret li cem me ye wek kurdên Rojavayê Kurdistanê me em li ser wek bêjin dibistana Mîr Celal de dimeşin em tîpên latînî bi kar tînin. û ev bûye wek bingehek ji me re û em li jê venagerin. Mesela kesên ku bi tîpên aramî an tîpên erebî dinivîsînin. Zimanê Kurdî bi tîpên Erebî an tîpên Aramî dinivîsînin. Ew jî mebestek wiha heye. Îro ro mesela Kurdistana Başûr û beşek ji Kurdistana em bêjin Rojhilat jî va tîpa bi kar tînin. Û Kurdê me yê ku meşext bûne çûne Kurdistana Başûr, ew bivê nevên ji ber rojane ev ziman bi kar tê an jî ev tîp bi kar tên pêşiya we xwendin, fe ew jî xwe mecbûr dikin ew ji wa tîpê latînî vegerin tîpên aramî ji bo ku meseleya xwe yê rojane biqedînin. Ev tiştekî tewan ez dibêjim belkî ne baş e. Bi kêmasî ji bo me Kurdê Rojava ji ber heta îro ro ez ê vê jî bêjim û wek got jî bersivekî ji bo Diya Sîpan jî û çima meselen gotinê me hemî ne yek in. Wa Diya Sîpan wê heye qesdul kelam bil herf al erebîye temamen. Yanî min jî got tîpên erebî wexta an tîpên aramî tê nivîsandin ew wek Kurdê Rojava ji me re ne baş e. Yanî ji ber me wek bingehek ji xwe danî xalis tîpê me latînî ne wek Kurdê Bakur. Tiştek heye balkêş Mesela Korî Zanyarê Kurd, Mucemme'l Lughewî Kurdî. Heta îro ro ev nehatî bikaranîn li nav me Kurda bi li seranserî Kurdistanê. Ji ber vî hawî em îro ro her yek ji me yanî eger em bêjin Kurdistana Rojava û Bakur bi tîpên latînî dinivîsînin, Kurdistana Başûr û Rojhilat bi tîpên aramî dinivîsînin. Yanî ew wek bijîn standarek zimanê Kurdî çênebûye heta em bêjin xelas ev elfabet Em ê evaha bikin sereke û xelas dibe. Ji ber vî hawî em dibêjin na zimanê kurdî bi çi rengî tê nivîsandin îro wexta ew bibe alavik ji bo têkiliyê baş e lê belê wek ku dibêjin yek bila nerînek wî pêşerojê hebe ku hemî zimanê me yê kurdî bibin zimanê latînî nêzîkî wek ku dibêjin seqafeta ewropî bibin. Belê hevalê me helbestvan Birahîm Hiso Dibêje çi rêk û pêk hene ku em ku yek temenê wî mezin bê û xwe fêrî zimanê xwe bike. Yanî rêk û pêk çi ne? Ev pirs we her du kare ye. Çi rêk û pêk hene û ji nû ve yanî wek ku zarokê piçûk xwe fêrî zimanê zimanekî bike em jî em vî temenê mezin em ê karibin xwe fêrî zimanê kurdî bikin yan na? Belê. Ina bêguman silav û rêz bo Ibrahîm Hiswayî. Xemnake kerem ez ê bersivayî bidim. Yanî her yek ji me îro li Ewropayê ye. Eger tu çend salê ke tu li Ewropayê bêguman tu elêmî alfabêta ya li Almanî ye eger em bêjin. Eynî zimanê kurdî jî alfabêta wê ya latînî nêzîkî ye zimanê Ewropî ye, Hind Ewropîyê ye. Ya her wer ew çend tîpên eger dengdêr in yê ehrfi sewtî ye eger em bêjin û mesela şê û çê ye. Yanî heger ev tu guh bidê şolê heftiyekê tê fêrî nivîsandina zimanê kurdî bibe. Îja tu çawa tê bi zimanê vî zimanî binivîsîne ew mesela dimîne tu çend pirtûkên kurdî bixwîne bi çi şêweyê ku tu hijê dikê, tu çîroka dixwîne an jî tu helbesta dixwîne wê demê hêdî hêdî yek fêr dibe yanî bi demê re yek fêr dibe. Wek çawa îro li Ewropayê Tiştekî din jî hevalê Baqî ji xwe silavê me ji Brahîm re hene. Brahîm te gelekî keyfa min anî te ev pirs kir, pirsekî gelekî giring e. Çawa tu niha xwe fêrî zimanê elmanî dikî? Ez dibêjim tu bi wî awayî xwe fêrî zimanê kurdî jî bikî. Kurs hene nemaze tu li Boximî, li Boxim li wa de kursên zimanê kurdî hene. Ne bes kurdê me yê Rojava, kurdê me yê Bakur, yê Başûr û me gelek min kirine mêvanê xwe xeleka yekemîn ya duwemîn ya sêmîn Hemiya digot digot kî bivê kurdê me bila werê em ê wa fêrî ziman bikin û temenê wa yanî 5-6 salî heta sed salî jî. Û tu dikarî bi riya YouTube jî Brahîm tu herî gelek kurs hene yê zimanê kurdî ji abeya kurdî alfabeya kurdî dest pê dikin heta astên bilind. Mamosta Kerem tu çi dibêjî hevalê me Brahîm Hiso? Wala ez belkî tiştek ku mamosta Abdulbaqî got tiştên gelek wilo balkêş bûn. Ez bi xwe wek ez bi xwe jî ne ji ser biçûkanî dest fêrê ziman bûm, mezin bûm, fêr bûm. Bi rastî şopandina malperên kurdî ê bi kurdî dinivisînin. Ev mesela sê meh çar meha bê şopandin wê gelek baş be. Ev ferhenga hanîkê jî am danî yanî ew qamûsa hanê a Wiktionary ko nuqta wiktionary dot org ew wê gelekî baş be ji bo xatirê gotinê xwe bêhtir bike. Rojê muhawele bike meselen li karîbe li raporên kurdî binere eger nikaribe li wek divê bulten yan go neşra pisax a kurdî binere li bultenê kurdî bine li raporê kurdî binere ev jî pêr pêr ne piştî sê meh çar meha êdî wek divê karibe dest. Bokî bi şopandina xwendina nûçeya bike. Xwendina nûçeya, xwendina wek dibê tiştên berhemên wêjeyî bike. Ez yanî kitêbekê jî kar bi rajê de. Ez guman dikim di asta wilo du meh, du meh, du meha wê ziman baş pêş bikeve. Ji ber bingeh heye yanî ew diaxive û gelek hin diaxivin bes nizanin ka dê bingehê wê û esasê wê çi ne. Wek meselen kesek wek dê şehada ajotinê pêr tune be bes her tiştî seh nas dikine tenê dimînin nas bik çima wilo kirî yanî ana çaxa meselen dibê ez do çûm malê ne ez çî ne yanî li cem me wek dibê yanî meselen yanî çima avakirina vê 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 hevoka hanikê wilo yî ne çima min ez dest pê kir çima min negot çûm ez malê ne yanî bingeh hemû tişt li cem wî rast e tenê nas wê nas bike çima ez wilo diştexilîm ji bo wilo min got di mehê pêşî karibe rapor ê kurdî binere û li malperên kurdî binere pêr pêr jî Mesela nûçeya bixwînî, meha diwa baş ser nûçeya bixwînî û tiştên wêjeya kurdî bixwînî a siya ra ji kitêbekê ez dibêjim wê nema tirs bibîn inşallah. Belê. Bi rastî bînerê rêzdar Xweşnav Mûsa dibêjê mixabin ev mijar gelekî giring e lê mixabin yê lê temaşe li me temaşe dikin kêm in. Eger ev Mijar li ser bavê Diloba, li ser boyera ku li Qamişlo qewimî wê niha bi hezara em şopandiban. Belê rêzdar Xweşnav em bi hêvî ne ku destpêkê yanî niha hem destpêkê de ne em nûka dehê vê me çêbûye belkî temam nebîne û her xelek hijmara bînerên me zêdetir dibe. Û em bi hêvî ne weke te ku gelê me guhê xwe bidin van mijarên girîng ji ber ne ji ber tiştekî bes ez jî û Kerem jî û Baqî jî û em mêvanê em tînin jî me baş xwe fêrî zimanê xwe kiriye. Em va programa ne ji ber xwe çêdikin ne ji ber mêvanê xwe yê ku em tînin em ji ber bînerê me bi tevahî rast e gelek ji we jî zanyar in di zimanê kurdî de di vê warî de bes gelek ji we hewceyê vê tiştê ne em dixwazin em bi hev re em bigihin Rêk û pêk na em va vê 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 pirsgirêkê çareser bikin û em karibin nifşên xwe yên û zarokên xwe derdorên xwe fêrî ziman bikin weko me gotî û em herdem em kurd dibêjin ji ber em bindest in û welatê me jî bindest e ji bilî ziman destê me de nemaye tenê zimanê me niha me ye nasnameya me dema ziman jî herê bi rastî wê rewşa me gelek gelek zor bê. Ez dibêjim pirstê bînerê me jî li gorî hevalê me dirêkin nemane. Kekê Baqî û Kerem niha hûn tişta cem we mayî û min ji we nepirsî û bînera nepirsî hûn dikarin bipirsin jî û hûn Belê. Belê. Xwe Kerem ji te meztir im ez ê dest pê bikim. Tu zanî xwişka Narîn pirsek kek Xweşnav ji min dîrek kiribû û wekî din jî bersiv ji bo wî jî û ji bo xwişka Diya Sîpan e. Mesela Mucemma Luga li Kurdî an jî Korî Zanyarê Kurd. Mamosta Xweşnav dibêje no Mîr Celadet tîpê latînî ji me re danîbûn me xwe pêv girt. Çima îro ro eger em vegerin bi tîpên aramî wek Kurdistana Başûr binivîsin ka çi xeteriya wê heye. Li vir çîrokek ji min re nehatiye bi rastî hevala nerê kiriye û min li vê de jî nedît. Ana min xwe. Yê min guzikê min guzikên xuya jê te qalintir in baştir dibîn. Na ez gelekî vê naxwînim ez gelekî naxwînim ez li hêviya hevala dimînim ser kontrolê ji min re dirêkin ji ber ez bêhtir dibê ez guhê xwe bidim wan. Ka hûn çi dibêjin em hevdû re goftûgo bikin. Wayê dîsa li ser şaşê ye dixwaze pirsekê ez bixwîm. Pirsek bala min dikişîne, pirsa min ji mamosta Abdulbaqî guhertina Komîr Celalê Bedirxan xistiye alfabeya kurdî baş bû yan na? Heger alfabeya kurdî bi tîpên weka yên Kurdistana Iraqê de bibe bima wê baştir ba yan na? Yani dîsa ez gotinê ez vedigerînim na ya me ya latînî wiha em fêr bûnin û îro ro edebiyatê me yê kurd bi kêmanî kurdên rojava heke em biaxivin hemî edebiyatê me bi zimanê bi tîpên latînî nin em ser wê dimînin. Li vir çîrokek bala min dikişîne xwişka Narîn ez ê vê bêjim ji bo te jî ji bo temaşevanên hêja. Ev mesela korî zanyarê Kurd, Mucem'a Luxê li Kurdî heger çê bibe. Mamoste gelekî mamosta Abdulbaqî ji kerema te bes korî zanyar lo gotine gelekî lo te zehmet dik. Komelgeh û xelas yanî. Ew navê Soranî navê komelgeh komelgeh zanyarê yani İşime çi Soranî yani? Belê. Komelgeh xelas tamam wilo. Tamam. An jî bingeha zima avakirina bingeha zimanê Kurdî. Em karin vê bi wilo Ez ê wilo bi te re bim. Ev mesele xwişk û birayên ezîz temaşevanên hêja ev mesele gelekî bingehek cêr divê. Divê meselen pisporên zimanê Kurdî hebin yek. Divê dewletek pişta vê meseleyê bigire karibe vê em bêjin komelê li dar xîne. Ew bi xwe wek wek hizir hebû li Kurdistana Başûr xwişka Narîn. Wek hizir hebû li hevdû civiyan kesên rewşenbîr ku em ê karibin zaravê Behdînî û Soranî hemî jî em ê bikin tîpên latînî û em ê vê biryarê bidin di perlemanê de. Wê çaxê gelek gengeşe çêbû, munaqeşe çêbû. Yek ji wa jî yê ku hez nekir ku tîp hemî tîpên aramî an erebî bibin tîpên latînî rehmetî Şêrgo Bêkes bû. Şêrgo Bêkes nerîna wî wek nerîna hinek Osmanliya bû. Osmanlî wexta Kemal Ataturk hat za tîpên guhertin tîpên Osmanliya guhertin tîpên latînî bi alîkariya Mîr Celadet wê demê. Geleka got wê ew turasê me yî Osmanlî wê winda bibe yek nagihê ku hemî wî turasî veguhêsîne tîpên latînî. Eynî temamê Şêrgo Bêkes wiha got, got yê me zexmek ji Ji bîr neke Mihsin Cewamêr jî, Mihsin Cewamêr ew jî nivîskarekî herî navûdeng e û wî jî qîma xwe neanî û piştgirtiya Şêrgo kir. Mihsin Cewamêr navê. Mihsin Cewamêr. Cewamêr. Zaten wexta hege mubadere hege em bêjin însiyatîf ji Şêrgo Bêkes derket rehma Xwedê lê be. Wî got got na ew edebiyatê taban bavî hejar û yani ew edebiyatê kevin yê ku hatibin nivîsandin bi tîpên erebî hege em bêjin an tîpên aramî wî zehmetî didît ku wexta em îro ro bêj bela bi tîpê latînî be ew zexma wê edebiyatê winda dibe. Ew wilo hizir dikir. Bes tabi yek kare hêdî hêdî Ew çi edebiyatê me hebin yê kevin jî yek kare bike veguhêze zimanê an jî tîpên latînî. Ev li cem me hebû spas gelekî. Gelek spas Kerem çi cem te heye? Ez ê gotina xwe tarî bêjim. Ana mesela komelgehek zimanê Kurdî. Pirsê te ji te nîne, te pirsê ji xwe bikî û bersiv bidî. Na na ez ê gotinek talî bêjim. Wek Komelgehek zimanê kurdî yan mecmeek zimanê kurdî ava bûye û bû ji paşerojê bi rastî nerîna min wek kes di ev Hesen Mihemed çîrok xelas kir 700 hezar gotin dane hevdu ev yanî wek ana mamosta Abdullah gotin gelek xweş gotin ser hûrgulî yanî tefasîl te jî we behs kir mesela tefasîlên avakirina wêna yan çend herfa û sekinîn Û gelek çîrok tê derbas bûn. Lê ez dibêjim ev Hesen Mihemed yanî ana belkî çend mehek dî yê bik 800 hezar gotinên kurdî û wateya wana û girêdana wa û yanî yanî her yek wek dibê eger hûn derbas bibin ne yanî ne tenê gotinek wek dibê wek dibê jêdera wê ji kudekê yê çawa tê bikaranîn di li hemberî zimanên dî ev çawa yekjimar e pirjimar e Wek min got yanî di gelek wateya yanî hemû şêweyên karanîna gotinê derbas dikir. Ev Hesen Mihemed li bendî me nema û li bendî kesekî nema camêr wek dibê tena xwe wek dibê ev kar kir. Wek min got eger hûn lê binerin carekê bi rastî tiştek gelek gelek yanî hêja ye û karek ez dibînim zêde pîroz e. Ev êm nerîna min wek kes kes di ez dibînim ev komelgeha zimanê kurdî yan mecmua zimanê kurdî bûyî tiştek ji madî bûyî tiştek ji paşerojê vî camerê hanikê ew dibê kar xelas kir nema li bendî kesekî maye. Hêvî dikim kar min jî çê bibe. Belê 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 biaxive. A min got min got hevînê wek ana Peyv TV jî karek wilo dike ji aliyê xwe dike hûn jî wek yekîtî dikin. Hêvîn wek dibê demin bê di karibin mijarin di wek dibê babetin dî hûn destê xwe karibin deyn ser wek dibê emrê Peyv TV biçûçike. Ji ana wek dibê di sal vegera wê a yekem de ez bawer im gelekî wê tiştin baş wek dibê tiştin mezin tê derbas bin di sal vegera wê a di dua de wê cihek wê mezin nav xelkê Rojava de hebe. Bi rastî karek pîroz destê we teva sax be. Rastî em jî Kerem gelekî kêfxweş in ku tu va gotina vê ji ber tu ji ber ku ezmûna te di warê ragihandinê de heye dezgehên medyayê de hene ev tiştekî gelekî baş e nebînek wek yek weke te vê tiştê bêjî em Walla jî ku tu wan kêfxweş in. sîrka ji min bijî ez ê bêtir pesend bikim. Bi sîrik bawer bike min ji geleka re rêkerê jî nê ve hê şerm dikin. Min gota ku bi xwedê em şerm dikin çawa hûn ê bidin va û ser Facebooka va tiştike belav bikin va em sîrikê cê dikin. Hê ew ji nê me Walla berê ne hê ew dîtiya wa ye. Wa derket Bes wa baş e derket. Ji hinka alîkarî kir. Na na bawer ke ez ê bicarî jajî ji te re bim abla kir. Bêla sîrikê. Tişta min ji te fêm kirî Kerem te tiştin te jî ji xwe wa herdû te tiştin baş gotin. Yanî wekû me em yê destpêkê ji berî sih 40 sala me bi dest nivîsînê kirî me bi xwe me xwe fêrî ziman kir. Ne dezgeh hebîn û ne dibistan û ne heta ev kursê niha ku yê ziman heyî Nebîn her yekî ji malbata xwe heta ku malbata me ev tişt nezanîbîban me bi xwe ji vê dê û ji vê dê me tişt dianîn ev pirtûkê helbestvanê me yê kevin çi tişta dest me diket me xwe fêrî zimanê xwe kir. Lê niha derfet heye pêşiya gelê me yanî ez dibêjim wek te gotî her û hevala me Mizgîn û gelek me gotî yek her yekî ji mala xwe jî dest pê bike wê gelekî baş bê û dema em xwe fêrî zimanê xwe bikin Ev kore bê an ev wek ku te gotî komelgeh bê, ev bingeh bê helbet wê bê avakirin. Ji ber ku em wexta em zarokê xwe li ser esas li ser bingehekî asê em perwerde bikin helbet sibe bi cih ew ê zarokê xwe û neviyê xwe li ser tiştin baş wê ava bikin. Ez dibêjim va hevalê me Mehmûd Ebas jî dibêje. Dibêje gelo ma em ê karibin bê ku em zimaneke kurdî wêjeyî û yekbûyî çêkin, em ê karibin vana kokiyan di navbera civaka kurdî de çareser bikin yan pêlê bikin û bişopînin? Belê Belê bêguman silav û rêz bo Doktor Mehmûd Ebbas hevalkî hêja bû. Mesela ziman mesela cuda ye, mesela xîlafatê kurdî an jî nakokiyên nav kurda. Bibore bibore berdewam dike berdewam dike dibêjin ev ev karê kesayetî dibêje ev karê kesayetî baş e lê dimîne dimîne çarçeva zarava zaravê de zaravê me de yanî ne di bin xizmeta zimanê kurdî bi hemî zaravê xwe ye. Yanî dibêje meselen li ser xizmeta Hesen Mihemed me got rêzdariyê rêzgirtina me jê re heye lê ew ez bi bawer im Kerem ew bi tîpên latînî dinivîsê va tişta ne. Yanî ser mesela Ana got ser mesela Hesen Mihemed her ew camêr bi latînî dinivisîne yanî zaravê kurmancî zaravê kurmancî Ana ew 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 her dua jî pê yanî a a esasî a esasî cem wî a sereke cem wî latînî yanî. Na na ez nevê dibêjim hevalê me yê hêja Mehmûd Ebas dibêje yanî ev tişta ku dibê kar kesayetî û ji xwe rêzgirtin ji wan re heye. Lê dibêje dema zimanekî wêjeyî yekbûyî hebê hemî zarava wê çêtir bê. Belê. Wê zehmet e. Xemlekê bila baqî berdewam bike bibûre û dûvre vêca em ê kerem tijî nivîna xwe bêje. Belê bê guman mesela ku min got heger nakokiyên nav Kurdan hebe meselê siyasî ne, ne meselê zimanî ne. Ziman jî heger cihdek an jî karek jê bê kirin gerek garek karek wek berî ane jî min got kesên pispor di warê ziman de hebin piştevaniya wa hebe ji bo wî projeya xwe li dar xin ew jî wek hikûmeta saziyên mezin perên mezin lazim in ku karibin vê projeyê li dar xin. Meselê tekane yanî em bêjin ev mesela Hesen Mihemed hevalê Kerem tîne ziman cihdê wî bêguman kar û barê wî cihê rêzê ye. Lê belê ez tiştekî dibêjim Kerem ji bo wî hevalê hêja Hesen Mihemed mesela got ferhengekê bi tena xwe çê bike. Hinkî bi vîbiya bi vîya wê yanî xetera wê li ser ziman heye. Na na ew ji gişen standî ji gişen standî dibêje dibê filankes wilo birî filankes wilo birîye ji ferhenga tîne ewaya. Yanî berhev kirî amade kirî dayî ser hev. Berhev kirî na na ew tişek ji wî tune yê. Dîsa jî ev karekî cebar e, ev karekî karê saziya ye. 800,000 gotin dikim ji te na na. Karê karê saziya ye, karê insanên pispor di warê ziman de ye. Mesela te bi wî ba hegembê jî ferheng. Yani wek qamûsekî. Ana xortên me hene qamûsa çê dikin ez dijî wan im. Ez dijî wan im ji ber yani ew seqafeta wî hege em bêjin çendî zane be, hege em bêjin mesela zimanê kurdî û erebî dide ber hev. Divê bi her du zimana perfekt be. Di her du zimana de imkaniyatê wî yanî seqafî ege em bêjin yê çendeyî gelekî mezin be ku karibe vê ferhengê li dar xe an çê bike. Dîsa jî xetera wê heye. Xetera wê heye ku tu karibe her gotinekê çê bike an jî te gotinek neqil kiribe yanî ez ê tiştekî bêjim ser mesela ege em bêjin melef. Melef fayl yanî bi kurdî Jêr tê gotin hevnivîs. Yekî çûbû gotina melef bi îngilîzî derxistibû coil. Coil melef muherrik, muherrik anîbû, muherrikin motor yanî ew melefê wê navê coil e. Wê anîbû ji dêvla nû melefek edebî tu çêbike, hevnivîsekê tu çêbike. Yanî însan ku ne gelkî zanebe kare gotina xelet jî têxe werîne têxe Şûna gotina rast û dibe muşkilak mezin û wê çaxê jî xwestin ku berdewamî di nav miletê bimeşe ev mesela gotina şaş dibe astengiyek mezin pêşerojê dika wer çareser bike. Mebesta me ev bû taban cihdê wî însanekî wa kar dike divê yek piştevaniya wî bike wek ku me got hikûmat jî vê meselê divên pere jêr divên însanên pispor jêr divên. Belê. Ji berî niha min got, min got dema Mamoste Kerem ev tişt got, min got xwezî em hemî pê re alîkar bin, çê kesê xwe dibînê hezkiriyê zimanê kurdî û dezgeh û berpirsyar jî ku an aliyên fermî jî ku alî bikin wê gelekî baş bê. Hevalê me Hewas Mehmûd jî silavên me jê re hene dibêje ew Diya Sîpan danîne nivîsîna bi zimanê latînî çêtir e. Hevalê me Hewas Mehmûd dibêje ji ber ku zimanê kurdî yanî yek ji wan zimanê latînî ye wekû dibêjin û ji ber dengdar û dengdêr, tîpên dengdar û dengdêr gelekî wê baş bê ku em bi latînî binivîsin û bixwînin. Kerem ka çi cem te heye û ez dibêjim em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez nizam te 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 wek pirsa mamoste Hewas tu ji min dike wala te Na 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 min got çi cem te heye ji berî em dawî bikin. Tevê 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 bersiva hevalê me Hewas bide xemdakê wê baş be. Ana ez bi rastî wilo ez çawa ji te re bêjim ez negiham tê dixweşik ez deng bikim piçikî de internet jî cem. Xemdakê wexta hevalê me vegerîn ka vegerînin vegerînin. Dibêje tîpê latînî baştir in, dibêje ji ber dengdêr û deng deng tê de bi latînî wexta tên peyvandin baştir e. Ana her dengdar û etrafê sewtî bêje bêje ez sewtiyat tulfet bi latînî bi şekl em ê erebî bêjin. Li çaştir bêjim yanî li başûr jî kedek bûyî li ser vê yanî Li ser vê kêşeya hemkî ji ber zimanê kurdî zimanekî deng mesela dengdar û dengdêr tê de wek bê bûye çawa bi zimanekî ji zengîrbûna xwe hinek kêşe çêbûyî di alî nivîsandina wê nade. Lê ez guman dikim heta di a latînî bi xwe de jî problem hene û mamosta Abdulbaqî nas dike gelek gotin hene yanî Digiya astekê nema tên yanî her du bi rengekî tên xwendin lê ev nabin ew mijar in ê wek dibê çawa bêjim yanî ana standarek zimanê kurdî çêbûyî belkî dema a Mîr Celadet danî rehma Xwedê lê be û bê bingeha wêna her tişt nedihat yanî wî ji alî xwe bingehek gelek mezin danî lê problem piştî wî jî hatin wek tiştekî normal avaya lê ez guman dikim ana di nav çi kesê bi kurdiya latînî dinivisîne standarek çêbûye ew standard tê meşandin û wek dibê wê bi xwevedayî di nav her kesê ê bi vî zimanî dinivisîne a heyî. Gotina talî a ez karibim bêjim bi rastî karê we pîroz e carek dis dibêjim dubare dikim ez bi hêvî me û di salvegera a Peyv TV a yekê û a dua û deha û wek dibê salvegerên wê ê bêhtir bibînim. Peyv TV wek ev karê ev nifş ev grûpa hanê nivîskara taxmê we ê ku hûn dikin rojnamevan tev bi hev re karekî bi rastî cihê serbilindiyê ye tevî ev zehmetiyê ê ku derbas dibin û hêvî dikim wek dibê wek tiştê ku hûn dixwazin bigihînin ew derfet bi dest we bikevin. Ew wekî dî jî ez guman dikim û xwedî bawerî min jî ku zimanê kurdî wê nema vegere li Rojava berî 2011 wê asoyên neh ufuqên neh hebin eger siyasî bin eger di warê ziman de bin. Belê Delala Radiya Sultan Dîsa îro em gelekî spas dikin. Deng dengê min vegerê dewlê çi çareser kiribû. Ha cem kerema kerem te dengê min min vegerê. Ha. Diya Sîpan dîsa dibêje dibêje mamosta Hewas ew tişt digotine tiştekî dî jî heye pey dengin di zimanê latînî de hene zimanê erebî de nînin. Dibêjim em niha eve di demjimêrê ve çêbîn û ji ber ku mêvanê me hevalê me baqî ye bi rastî em em baş rûniştin û negote ma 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 ribik saet ma deh deqe dizanî em gelekî kêfxweş in bi hewa mêvanê delal ku hûn îro bîne mêvanê me û me xelekek gelekî zengîn me pêşkêş kir em bi hêvîna xelekê vê jî Wê bin bînerê delal em dîsa sipasiya nivîskar û çîroknivîs û rojnamevan Ebdulbaqî Huseynî dikin û nivîskar û romannivîs û medyakar Kerem Yûsif dikin û em gelekî spasiya we dikin li ser beşdariya we, li ser danûstandina we bi me re, pirsê we û em hêvîdar in xelekên me berdewam bibin li ser vê astê û pêşerojê de asteke bilind jî bimînin xweşiyê de û dîsa em dibêjin xeleka bê dîsa wê hunerî û dengbêjî bê û wê gelekî dîsa zengîn bê. Şev baş û xweş.